kesna re di hundirûyê tevgera siyasî ya kurdî re ji boyî tenê van kesayeta yêk xwedî nerîn, yê xwedî helwest, yê xwedî beryar wa kesa biçilmisênin û arzan kin. Mihvanê min ê îşev Berêz Hecî Biratî kesayeteke marûf a û naskiriye li Tirbespiyê û berêz Qehreman Êzîdî ew jî kesayeteke xuyayî ye û binavdar a li ser sosyal mîdya. Rêzdar Hecî, Rêzdar Qehreman êvar baş. Êvar baş mamosta. Êvar baş. Kî Xurşîd ji te û hevalê min, gundiyê min Qehreman kesên hazir. Ez gelek gelek spasiya we dikim li ser erêkirina we ji vexwendina min re. Ji bo yî bersiva va kesên ku pêrêziya di heqê va kesayetê Kurd de dikin, va kesê xwedî helwest û xwedî nerîn ji bo yî tenê wa erzan kin wa bêrêz kin. Ez gelek spasiya we dikim. Spas xweş. Hecî ez ê ji cem te dest pê bikim. Kesek heye dibêje dibêje ev bêrêziya ku dibê li ser sosyal mîdya di heqê va kesayetiyê Kurd de, di heqê va hunermendê Kurd de dibêjin pîlan e ji dijmin ji ber ku helwesta va kesayeta û va hunermenda ji dijmin bi taybet ji Tirkiya helwesteke kurdperweriya û parastina ji doza Kurda re Dibê ev bûne destek ji dijmin re û ji bo wî wa kesa çavtirsandî kin yan bêdeng kin. Tu çi dibêjî li ser vê gotinê? Silav û rêz ji we teva re. Bi rastî ez kêfxweş im ku îşev piştî demeke dirêj ku em qut bûne ji van weşanê zindî rihê min. Em ê kurt lê bixin ser pirsa te. Qurban her kesekî wextê ku rajê tîr û kevanka xwe tavêjin kesine birêz, kesine weke em ê niha ser mîna birêz birakê xwe yê xerîbiyê penaberiyê me jî dixizne wî em biaxivin ku berê tifinga xwe û berê tîr û tivinga xwe tavêjinê de cihê daxê û mixabinî ye. Bibûre li ser birînê ji ber ku te behsa Berêz Dektor Şêx Murşid kir û te behsa hunermendê me yê bi navûdeng û yê ku sedemê hêrsbûna hestê netewî li cem piraniya Kurda te behs kir. Em ez li vir mecbûr im parçe vîdeoyek heye ji wî kesê ku bêrî jî di heqê wa de kirî berî ku tu bersiva xwe bidê ez wê parçe vîdeoyê ji xelkê re diyar kim bê mebest ji vê weşanê çi ye. Fermo. Tê derfetê dêm. Kerem ka. Kam bi hev re li vî kesî bihesênin û ev kesê hinekê çi dibêjê û gelo kêmaniya û şaşîtiya Şêx Murşid û şaşîtiya berêz Şivan Perwer çi ye? Kerem. Gelekî erzanî qelfê xwe û henekê xwe bi baweriyên miletê Kurd yên misilman yên ku baweriya we tê bi Pêxember Îbrahîm silavê Xwedê lê bê Û şivan perwer wilê bi bi wek ereb dibêjin bi islûbek rexîs û denî bêjê Eyşo me Eyşo anîne û ji me re çêkirine dayika me û ew behsa dayika me Aîşe dike ew dayika oldara ye û dîndara ye û milyar û 700 milyon kes li dora cîhanê baweriya we tê ku Aîşe Ummulmu'minîn e û dayika oldara ye. Û di Quranê de Xwedê Teala dibêje, Ennebiyyu ewla bilmu'minîn min enfusihim we ezwacuhu ummahatuhum. Xwedê Teala ji heft ezmana Aîşe kiriye dayika me û baweriya me pê tê û dema ku şivan perwer wilê bi vî wek ereb dîsa dibêjin islûb rexîs û denî Wilê qelfê xwe û mesxerê xwe û henekê xwe dike bi dayika me Aîşe em li vir dipirsin ji Ehmed Hesûnê Kurda Şêx ne Murşid Şêx Dalalî Xiznewî heger ev ne bêedebî bê û bêrêzî bê gelo ma edeb û rêzgirtin çawa ye? Wisa neke ya. Tu boy pere, boy geşta xwe, tu boy aboriya xwe li vî miletî waz dike ya. Wisa ji te re du milyon, çar milyon qurban heke to qasî ew cê xwe rûne ya vî xelkî nexapîne. Em hemû dizanin ku Şivan Perwer ne xwedî bawerî ye, baweriya wî bi ti ola nayê, ew mirovekî markisî ye û mulhid e û bi rastî ti pirsgirêka me bi Şivan Perwer re tune û ti problema me pêr tune ne pêr e û ne bi ti kesî li dora cîhanê. Her mirovek li dora cîhanê bi xwe azad e, bibê xwedî bawerî nebê xwedî bawerî ew azad e. Şivan jî azad e û pirsgirêka me, problema me bi şivan re ne ev e. Lê dema ku şivan perwer li ser ulema û meşayîx û mellên kurd yên misilman bi taybet li ser wa bêjê hûn xwedî pere ne, hûn tên kirîn û firotin û destê xwe wilê bikê û bêjê wişte ev du milyon û 4 milyon bes devê xwe bigire û nema wisa bike, bi rastî em dibînin li vir Şivan Perwer zulmekî mezin li ser şêx û ulema ên kurd de dike û bêbextîk mezin dixe dostê wa de ji ber vê em dibînin ji mafê me ye ku em bersiva Şivan Perwer em bidin. Bi rastî belkî ji serê 90% heta 95 ji şêx û ulemaê min yên kurd belkî jî nan bi dest wa nakeve û heger hinek hebin di nav wa de dewlemend ew ê ji mala Xiznewî bin. Ew jî ne hemû mala Xiznewî beşik ji wana dewlemend in. Ji ber vêna em vê pirsê dikin, dema ku Şivan Perwer li ser şêx û mela û ulemaê me dikê hûn xwedî perane û tên kirîn firotin. Em li vir dipirsin, heger ev ne bêrêzî bê û bêedebî bê, gelo bêrêzî û bêedebî çawa ye? Û heger hinek hebin li ba Kurda tên kirîn û tên firotin û xwedî perane wek ku Şivan destê xwe wilê dikir, helbet Şivan Perwer ew jî yek ji wana ye. Ji ber ku em hemû dizanin ku Şivan Perwer naçê şahîkî ahengik heta lew Newroz be jî ne ku 7000 û 8000 oro têxê di berîka xwe de. Û cada Kurdî bi tevayî li ser Şivan Perwer dibêjin xwedî peraye tê kirîn û tê firotin. Û heger malbata Berzanî qesrekî bidin Şivan, şivan diçê li ba wana ji wa re li çepka didê û heger apoçî para bidinê de diçê cim apoçiya û ji wa re li çepka didê. Ji vir em dizanin ew kî ye yê ku tê kirîn û tê firotin û xwedî pera ye. Ev ne gotinê min in, ev gotinên cada kurdî bi tevayî û gelek ji wana li ser Şivan Perwer navê wî kirine Şivan Pere Wer. Hema ji ba min jî ez navê wî dikim Şivan Derewker. Bi rastî ez weke weke xortekî Kurd yanî ez nikarim li va gotina biesênim we bêrêzî dît Hecî Biratî ez lêborînê ji te dixwazim gozê pirsê biguherim. Te çi bêrêzî dît di gotinê berêz Şivan Perwer de? Çi bêrêzî di gotinê wî de hebû? Gelo ew gotina ku dibêje gotiye Eyşo, heta ku gotibê jî çi bêrêzî û çi yanî çi te'darî li mesleha miletê Kurd tê, çi te'darî li rewşa miletê Kurd tê, ge ev gotina he gotibê jî. Bêrêziya Şivan Perwer ez ez bêrî me got ji me diyar. Qurban ha ev yê telawela ev Xwe xistiye wekîlê Xwedê û xwe xistiye wekîlê Muhammed û xwe xistiye wekîlê Yezîd û Îsa û Mûsa. Bi rastî ev însanekî nexweş e yanî. Niha wextê ku tu xwe dibîne misliman û û Aîşa dibêje ez Ummul Mu'minîn im. Ez ê bêjim Eyşo, ez ê bêjim Fato, ez çi ne vîzê lê yekim ez bi kêfa xwe ma. Ez nimûne ji te dibêjim. Rêz û hurmetan be ji hemû wela re. Bi rastî jî ev însanekî nexweş e. Ev însanekî ev gereka zû zûtirîn wext herê cihekî xwe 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 kontrol bike. Yanî heta rengê pişta wî sor û spî ye yanî ala tirkê faşîst pişta wî ye. Ev kesê wisa yanî bi qusûrê efû kin ez wekî nivîsandê xwe ez bêjim ez ê şerm bikim. Lê nizanim wê ser çi rûnin nizanim. Zanê Ev diyar dike kak kak Hecî kak Hecî kak Hecî. Ez bi hêvî me ku em nebine weke wî nake, ez dixwazim ti şîrovekê ji vê xelkê re bê berêz Şivan çi yanî îsae gihandiye miletê Kurd û çi bêrêzî kiriye heta ev kesê hinekê bi vî rengî ser diştexile. Qurban ne bê ne bêrêzî kiriye, Şivan miletê Kurd şiyar kiriye û Şivan miletê Kurd çawa Şêxê Şehîda Şêx Meşûq got miletê Kurd serê xwe rake bes e wan dişine destê mela û destê şêxa wan dixine kola we milet we qomiyeta xwe ji wî kir û raşte ala pîroz û xiste sikura xwe de. Şivan Perwer hat ser ve zêde kir. Şivan Perwer got gote miletê xwe got bela xwe ji ba mela û şêxa vekin. Zêde ji vê nake çî gotî çî dî gotiya. Ma ma ne şerma go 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 sê bajarê wek wek bûkê Kurdistanê go di bin zulm û û zordariya Tirko de ne go ê weke vî nexweş evê go exlaq firotna go go behsa kuştina zarokeke serê kehenê û Efrîn û Girê Spî kiribana. Belê. Çi gotiye yanî yanî bi rastî ez çiqas lê dihsênim dixtan bilind bê niha berî nîv saetê em pev re bûn ez tew kekê qehreman ez gelkî normal bûm ya min ha lê hsan qaqilke serê min tu wê bipeqî. Belê belê kak diyar bû xweşik diyar bû me besa te. Kak qehreman ez ê bêm cem te. Yanî kesek heye dibêje dibê ev bêrêziya got heqê va kesayetê kurd de dibê dibêje ev pîlan e ji dijmin. Dibêje tenê ji bo yî devê va kesa bigirin evê xwedî nerîn, evê xwedî helwest, evê miletê kurd hişyar dikin bi taybet ji tirka û ev dibêje ev kesê vê bêrêziyê di heqê va kesayetê kurd de dikin bûne destek ji tirka re. Tu çi ser vê gotinê dibêjî? Mamosta berî her tiştî silav û rêz ji bona bînerê te û ji bona te û gelek spas gota em xwestin gota derfet da me got bên bibin mêvan li ser sefha te. Bi rastî divê însan pêşî ji xwe bipirsê gelo min çiqasî di heyata xwe de bêedebî û bêexlaqî kiriye li hemberî miletê xwe li hemberî welatê xwe. Min çi başî ji bona welatê xwe kiriye û min çi xizmet ji bona welatê xwe kiriye heta ku ez karibim dev bavêjim însan kî ku hema bi kêmasî heger du stran bê û deh stran bê ji bona miletê kurd stran dibê û stranek wek ya kî ne em û gelik stranê dê ku bi hezara keç û xortê kurda li ber reqisîn û li ber şiyar bûn ê min bi xwest însan kî ne mucibê ê şivanim jî. Rastî bêjim, lê belê divê yek mafê yekî nexwî. Yekî wek vî go hatiye li vê derê, go dev tavêjê Şêx Murşid û dev tavêjê Şivan Perwer, yanî herdo jî mamostek in di nava miletê Kurd de, em bêjin nebêjin bi hezara hene go Kurd li van kesa dihesin û gotinê van kevin serê wan û van kesê go ejvan dikin. Lê belê Cemal Hemê ka îcabiyatê te ji bona miletê Kurd. Ev deh sala ku tu şerê vê şoreşê dikî, ev şoreşa ku Rojava hatiye avakirin sebeb çi ya? Rojkê tu dev navêjê dijmin û tu dev navêjê dagirkeriya dijmin, tu bi şev û ro li dû vê şoreşî û li dû xebata vê şoreşê û keda vê şoreşî. Ew jî ne bes bû, heta niha Dilê te rehet nebû însankî go rabê, go bixwazê vî miletî li hev dibînê, yan çavê vî miletî vekê, vî miletî bikê rêyek baş, tê werê şerê van kesa bikê û tu xwazê van kesa jî ji nava miletê Kurd devê wan bigrê lê devê wan nayê girtin ne bi Cemal Hemê û ne bi xeyrî Cemal Hemê. Birayê min mesela me miletê Kurd ev însanê xerîb go hatine ketine nava miletê Kurd û miletê Kurd esl û feslê wan nas nakê û serê wan heta binê lingê wan xiyanete ji bona dijmin kar dikin û şerê kurdîtiyê dikin lê di nava kurda da xwazin xwe bidin xuyakirin bi ên û însanî kurd in lê ne kurd in. Hurmeta min ji miletê Mihelmî re heye. Di nav Mihelmiya de qenc û xerab jî hene ew jî ke qewmik e. Ez bêjim her Mihelmîkî camêr her Mihelmîkî qenc li ser serê min. Lê yekî wek vî Cemal Hemî go ne bi eslê xwe kurd a û ne bi feslê xwe kurd a û ti ewa wî bi navê Kurdistanê yanî di dîroka Kurdistanê de û di axa Kurdistanê de navê birayê me Mihelmî go nehatiye xwekirin, yekî go xwe hesab bike kurd ser sera û ser çava lê belê ber nebê dijminê şoreşê kurdî û nebê wa Dijminê wan Kurda ew Kurdê go hema çilo jî bê gavik jî ji bona Kurdistanê avêt bê. Şêx Murşid şîreta pê ve li miletê Kurd nakê. Şêx Murşid wî alî şanî miletê Kurd dikê wî terefê go wexta go çilo di dînê Îslamê de gotiya destpêkê de wexta di Mekkê de xwazê wî wecî şanî miletê Kurd bidê bê ino başîkê di navbeyna miletê Kurd de bikê. Miletê Kurd Bes nanê hev de heram bikin, bes ava hev de heram bikin, ej welatê xwe bikin, ej axa xwe bikin, ej miletê xwe bikin, welew ez ne pê re me jî. Û tev de zanin ez însankî ez daîma bi bahweriya xwe û ez însankî fikra xwe jî de li dijî fikra edyana ma. Lê divê yek heqîqetkê bêjê Şêx Murşid çi qedimand û Cemal Hemê çi pêşkêş kirî ji bona Kurdistanê. Belê Belê kak Qehreman xweşik diyar bû. Hecî Biratî zê bêm cem te dîsa. Belê qurban fermo. Destpêkê pirseke gelekî kurt û dû re zê pirsa dî dikim. Cemal Hemê dibêjê miletê Kurd bi tevahî dibêjê Şivan Perewer û dibêjê Şêx Murşid Ehmed Hesûn. Di vê gotinê dibêjê li ser Şivan Perwer û Şêx Murşid. Ez jêr dibêjim zilamê Erdogan. Ti vê gotinê dibêjê wele na bes ez dixwazim bersivekê Na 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 na. Ê tu nabêjê û ez jî nabêjim û Qehreman jî nabêjê feîzen miletê Kurd bi tevahî vê gotinê nabêjê û ev şte xalî derewa. Ya di duwa. A. Ma mamosta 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 başî te gelkî tişkî baş kiriya te yekî ji bahweriya ezdaiyetê te aniya qehreman êzîdî. Başî ne ez wek însankî bahweriya ezdayî bahwer bike ji nav şêx û melayê Kurdistanê seq yanî got şêx û melayê Kurdistanê beriya 100 salî wek şêx murşid bûna niha me deh Kurdistan bistandina birayê min. Keko Rastî be. Ji bo em wext biqesmên û ez zanim ku du saet jî têra hestê we û berevaniya we di ber va kesayetê Kurd de yanî ne tenê Şivan Perwer yan Şêx Murşid ez zanim ku dilêşiya we li ser çi Kurdekî dilsoz û çi Kurdekî Kurdperwer û çi Kurdekî dilî miletî wî va ez zanim ku hûn ê şilo berevaniyê kin û wext yanî ez çiqasî wext bidime we jî têra we nake vêca em dixwazin bi kurtayî. Hecî Biratî. Yanî dibêje dibêje ev kesê hinêkê Şêx Murşid şebihê lê bi Ehmed Hesûn ew ê go mehana û muberirata ji kuştinê û ji icramê re dibînê. Te weke weke xortekî ji wê deverê û te ji nêzîk ve Şêx Murşid nas dikê. Tib'ê wî, exlaqê wî, têkiliya wî bi derdorê wî re, têkiliya wî bi siyasetê re, têkiliya wî bi civakê re. Tu çi dikarê ji me re bêjê li ser Şêx Murşid El Xeznewî? Ji ber ku ewî şebihandiye bi Ehmed Hesûn, ez dixwazim tu rastiya Şêx Murşid bêjê. Kerem ke. Qurban, rastiya şerm dikim ku ez rastiya birakê xwe Şêx Murşid Xeznewî ez bêjim. Şêx Murşid Xeznewî û û Şêx Maşûq El Xiznewî di warê kurdayetiyê de warê welatparêzbûnê de nîşan in bi sîngê me ve. Lê te pirs kir ino viyê nexweş evê bêexlaq wî çi bihinê bêkî behsî. Em tişt ştexaliyê wilo çik nebêjin ji ber ku. Na na bes wî gotiye Ehmed Hesûn. Bêexlaqî ne ştexalî giran e mamoste divê te hebekî derfetê bidiyê belkî camêr Dilê xwe xwazê hebekî rehet bikê. Na na zanê êşê weke Şêx Murşid qusur afû kir. Êkê weke te pirsakekê min Şêx Murşid kir tê camêrê Şivan Perwer min ez û Şêx Murşid jî çûne malay Xwedê ji hera me xwariye lê nêzîkatiya min û Şêx Murşid em biran e. Ji xwe heta niha go ji alemê nebihîstibane nizanîbû ez çilo ji dayik bûme, gelo ez misliman im, ez filih im, ez êzîdî im, ez kafir im, nizanî vî tiştî. Nizanîbû lê ji alemê bihîst wela ez ji malbatek misliman çêbûme. Yanî ev jî heye ji wan mêr. Îsal ev 17 salê me ez pê re me, diçê kîja civatê û yek derkevê bê ya û vê hal mêş nake çilo pêr dimeşê bi hus û ne xwedayî ne muhasebeyî bikin, işo pêyî ne. Ez vegem li ser gotina Ehmed Hesûn, me ev nexweşî ha. Nizanê ku nîzama Be'es ala tebeq min deheb, ala tebeq min deheb. Raişte muftiya Sûrî gora gote babî şehîdê şêx şehîde gor be miftê bibe miftiyê Sûrî. Got ez ê werim bime miftiyê Sûrî lê hûn ê bêjin me ev însanê ha ne ji qîbelê Kurda ye. Ne ji qîbelê nîzam yanî wek Ereb yan Be'sî. Qey qey di guhê ga de ye nizanê ba tişta. Lê xuya dike ê weke wî nake ev ez dibînim gelek nivîsênin ev girêdaneke wî nake bi cemaetê ixwançî re heye. Em ê bên em ê bên ser va pirsa jî niha ji me re behsa kesayeta Şêx Murşid bike. Temam ez ê vegerime Şêx Murşid. Ez yek gotinê ji te re bêjim ji bo ez dirêj nekim. Bahorka ku ji wexta ew vîdeo paw bane Şêx Murşid derfet dabane çi kesê îmana we bi Şêxê şehîd da tê bes derfet dabane. Bahorka wê niha tiştine xirab hatibane kirin. Bes ez ê vêtir ji te re bêjim. Lê dilpakbûna wî û paqijiya wî û û efûkirina wî na û lêborîn însanekî yanî Min digot ez feqîm şêx ez çi bikim bes rê bide min digot mala xwe rûne tiştekî neke. Belê hecî xweşik diyar bû zelal bû ez jî yekî ji wa me yanî şêx gote min got ez bi hêvî me got got ti qerebalix çê nebê û yanî min min serê xwe hişk kir û ez derketim. Mamosta Qehreman ka Qehreman birayê Qehreman. Kerem ke birayê min. Pirsa Şêx Murşid ji Hecî kir ji ber ku nêzîkî hevdûna têkiliyê wa yê kesayetî bi hevdû re hene. Ez ê pirsa Mamoste Şivan Perwer ji te bikim. Di destpêkê de pirseke kin. Tu dibînê Şivan Perwer Şivan Perewer e wele na? Xwedê birayê min yanî însan însan na na birayê min na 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 başî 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 divêm hebikî tefsîlik çûçik bidinê. Yanî ez tembûrvan im û darê tembûra xwe ez jê dieyîşim. Baş e yanî ew dawa çil min dike yanî xwaze ku ez bi şev û ro rabim bistirînim. û ez birçî bimînim û ez daweta lêxim û govenda lêxim û sawa lêxim yanî ne pere. Ez dixwazim tiştekî ji temaşevana re diyar kim. Qehreman dibînê şivan perewera wele dibînê mamosta şivan perwer kesayetiyeke kurd e, zanist e, hişmend e, dilsoz e û kurdperwer e. Na birayê min însankî kurdperwer e wekî yekî wek Cemal Hemê wilo dibêjê Cemal Hemê însankî Îxwan el Muslimîn e ez bêjim na ez bêjim na birayê min. Ez jî dibînim ez jî dibînim kurdperwer e û Hecî Biratî jî dibînê kurdperwer e Faize îştixaliya Cemal Hemê ne rast e ino miletê kurd tevahî dibînê şivan perewer e ev ev derewê wî nakê na. Mamoste Qehreman tikarê ji me re çi behsa berêz şivan perwer bikê bê çi pêşkêş kiriye ji miletê kurd re Çi xebat kiriye, çi tevger kiriye, yanî tu wek xortekî kurd tu tu şivanperwer çilo dibînî? Birayê min ê min bi rastî jî ez însankî gelkî kêfa min ji muzîkê re tê û gelkî li muzîkê hewseha me û di gelek tişta de ez bi şiva re natefiqim û ez bi şiva re neyekim û ez bi şiva re bi rastî nebûme yek jî. Lê belê em bêjin nebêjin Şivanperwer tê bîra me wexta me Rojava gelê keç û xortê Kurda sûretê Şivanperwer û Gulîstan akirin qirka xwe akirin sikura xwe yanî gelka jê sûretê wan el dîwara dalqand. Heger van kesa te'b û ked di ber welatê xwe û miletê xwe de nedîtibûna, bawer nakim xortê Kurdê me yê Rojava yan keç û xortê me sûretê wan bikirina sikura xwe û dîwara vekirina. Şivanperwer em bêjin nebêjin. Em bêjin nebêjin çiqasî jî kêfa min jê re newê. Lê belê navkî xwe di nava miletê Kurd de daniye birayê min. Dîrokek xwe nivîsandiye di nava miletê Kurd de. Em bêjin nebêjin bi hezara keç û xortê Kurda li ber dengê wî rabûna. Yanî Şivanperwer çima go Eyşa yan Eyşo li van qeheratiya Şivanperwer di vê gotinê de tişkî derew nekiriya. Yanî Eyşa insanik Ereb a. Fatma insanik Ereb e xebera wî ya. Eyşa û Fatma anîne kirine ser serê me kirine dayik. Yanî ev insanê ji Ixwanul Muslimîn go naxwazê ti milet di nava miletê Kurd de bimînê. Ji xeynî Ixwan û Daişê wek wî bin qebûl nake ê werê te bavêjê mamoste Şivan birayê min. Ez çiqasî jî bi mamoste Şivan re ne mutefeq bim lê dîsa em Kurd in, em birayê hev in, xwîna me yek e. Ez ya Şivan Perwer nadim ya Cemalê Hemî Ixwançî go bi şev û roj bi destê muaredê û bi destê dewleta dagirker digirê û dibêjê yan şûrkî kê destê xwe wî şûrî radikê dibê yan yan welatê me ê hed seyf were meşandin yan jî çênabê qîma me nayê. Birayê min. Yanî çilo bêjî, ez karim bêjim bibûre go ser vê ewa te bêjim ez qondera Şivan Perwerê ji wî paqijtir û çêtir û camêrtir dibînim. Ne yanî min go bibûre, min go bibûre birayê min. Wî jî gelek bêexlaqî kirina. Yanî wan bêedeb kê, wan bêexlaq dikê. Însanê go bi şev û roj şerê welatê xwe û şerê miletê xwe bikê û bikeve xizmeta dijmin ê go berdê bavê xwe û diya xwe şixênî. Ê go nizanim çi bikim naxwazim bikevim nav heyata wî ya xas. Birayê min, ma ne bêexlaqî, ma ne bêexlaqî û bêedebî ya. Ma ber pêşî ji bêedebî û bêexlaqiya xwe biştexilê. Şêx Murşid bi hezara alem lê dihesê. Şêx Murşid însankî dîfaa axa xwe dike, dîfaa a welatê xwe dike. Şêx Murşid hat meşê me Êzîdiya, di meşê me Êzîdiya de qar kir û war kir. Şêx Murşid hat da pêşiya miletê misilman go ê go nanê Êzîdiya û Mesîhiya nexwê, ew ne însanekî ne rast e bi Xwedê re. Şêx Murşid başîkê rêk baş şanî miletê xwe dê. Ka vî çî baş şanî miletê xwe daye heta ku ji van kesa re bêje bê exlaq yan bê xweşik diyar bû kak Qehreman xweşik diyar bû. Bavê Elend ez vegerim pirsa xwe ew pirsa bi giştî ye yanî ev kesê ku vê bêrêziyê di heqê kesayetê me de dikin yê zanist û yê nivîskar û yê rewşenbîr û yê siyasetmendar çi kesekî xwedî nerîn bê xwedî helwest bê bêrêzî di heqê wî de bê êrîş tênê de. Di baweriya te de yanî hinek kes in hene ketine wê baweriyê de ino ev na ev kesê ku vê bêrêziyê dikin bûne destek ji dijmin re û bi taybet ji Tirkiya re. Ji ber çi dibêjin? Çima dibêjin ino bûne destek ji Tirkiya re û ji dijmin re? Dibê çima helwesta Şêx Murşid û helwesta Berê Şivan Perwer derbarê Tirka de gelek tund bû û Kurd hişyar dikirin ji ber êrîşê Tirka û ji ber dijminatiya Tirka ev êrîşê ha hatine ser va kesa. Tu çi dibêjî? Ma qurban xuyayiya gava ku kîlka dilê te ez qut kirim wextê gava. 24 saeta ê weke wî Ixwançî Cemalo û hevbendî wî na tim û daîm van yanî bware gihaya behsa namûsa Kurda dikin ya di bin axê de behsa şehîdê Kurda dikin bi xed nezer wek ereba gotî ji kîjan terefî bê lê bêhtir ê di rojava de wek şervan in YPK û YPJ. Behsa wê namûsê dikin. Rojekê a rojekê bera Cemal Hemê bera niha were dengê min dikê bera namekê bibîn ez bibînim ku hemberî Tirko nîvisandiya. Hemberî dijminê Kurd nîvisandiya. Bera ji bera bidê xuyakirin di em ê welatparêziya wî bibînin. Lê ku were bi rastî Yanî însanekî însanekî beredayî ya lê tê tê xuyakirin wek wek gelek siyasetmedarê got û têlê pênc stêrik û şeş stêrik de li Stenbolê rûniştine ev jî destekekî wa ya qelema wa ya ji wa re dişixulê û ji xwe re wilo tê xuyakirin ji ber Ez carina dinivîsênim, tu dinivîsênî, nivîskarê me hene ya dilê xwe dinivîsênin. Bes bi vî rengê dijminatî. Dengê te qut bû bavê Alan. Dengê te qut bû. Dengê te qut bû birako. Bavê Alan dengê te qut bû. Niha dengê te nayê. Ka zanê bes deqekê. Bavê Alan derkeve û dîsa derbasî mecmûeyê be. Destê xwe li ya sor xe. Hûn ehlê Tirbespiyê nizan yaxê divê bêjnewe. Devê Te çi ji Tirbespiyê birê min? Birayê me ez ji Tirbespiyê wala çêbû me kurê te rehê me tu çilo bêjî. Tiyê gundayî birê min. Xwedê bira we şanaziya ji me re got mêr gunda. Yaw ez dibêjime de tevlî mecmûeyê bibe. Ez dibêjime tevlî mecmûeyê bibe çê ji min re lê dixî. Ma ev ne ev vêca ev vêca cihê we hate guhertin ha. Cihê cihê we hate guhertin. Ez lêborînê ji temaşevana dixwazim cihê mevanê min hate guhertin ji ber ku Hecî Biratî yaxî nizanê beyîn ehlê Tirbespiyê ye yanî ehlê gunda ye. Feqîr im gunim belengaz im ha. Hecî. Niha çê bû deng? Erê erê dengê te hat. A, peyama te xweşik diyar bû, ez gelek spasiya te dikim. Em ê bên cem Kak Qehreman. Kak Qehreman kesekî çavdêr û li li tişta ku dibê dimeyzênê, dibêje ev herdu kesayetê hinêkê bi taybet. Dektor Murşid û Dektor Şivan jî dibê çima helwesta wa derbarî Tevgera Azadiyê de ne helwesteke dijminatî ye û çima bêrêziyê di heqê vê tevgerê de nakin ev kesê hinêkê çavreşiyê avêtine wa. Tu çi dibêjî ser vê tiştê? Eynî ev e problema wî zanî wexta ku bibînê însanik hevalê vê tevgerê yan dilxwazê vê tevgerê ye yan jî piştevanê vê tevgerê ye ji ber ku ev Nuqtek ji nuqta xiyaneta xwe dê xwe ya kirin birayê min. Yanî vê dema talî em hemû çikil ser biratiyê tişteqilin û em dixwazin biratiyeke di navbeyna miletê Kurd de çêkin. Ehzabê siyasî ku hemû çêkil hev dirûnin, bi hev re biratîkê ava bikin. Heger Berzanî bê û heger pkk bê û heger YNK bê. Êva nev însanê ha li wexta ku bibînin hinik piştgiriya yanî ne şerê Şêx Murşid wan tenê kiriye birayê min. Ev bi hezarê cara ku li ser keçikê şervan bêexlaqî nivîsandiye birayê min. Hezarê cara li ser şervanê me bi bêedebî nivîsandiye. Yanî ne mesela me niha mesela Şêx Murşid û Şivan Perwer yanî herdu mamosteyê hêja ne. Mesela wî ne ev tenê ye. Heger bibîne Xorşîd jî piştgiriya kurdîtiyê dike û yanî yekrêziya kurdî dixwaze, Ê li dijî te jî rabe û li dijî min jî rabe û li dijî birayê Hecî jî rabe û li dijî her kesî rabe. Ev mana wê bê çi? Ev e di destê dijmin de tê karkirin, dijmin wî destê xwe de dê şixulandin. Ew însankî perexwer e, însankî xwe firotiye ji bona pera. Heger rast e xwe kurd hesab dike ma beyna qewsên, axa xwe welatê xwe û şeref û keramet û namûsa welatê xwe û miletê xwe nafirot ji bona ratibkî ji bona meaşkî. Yanî niza ne hewceye ku em gelkî li ser bikin qarqar û qarwar yanî em cewaba însankî halo jî bidin. Yanî tu tu li şiklê wî eşînê, tu li zimanê wî dieşînê, yanî tu zanê ku ev însankî xîret di serî de nemaye ji xîretê hatiye şiştin. Çilo tu rabê tu şerê keç û xorta bikî ew keç û xortê ku xwe di ber welatê min de û te da û şerefa me de dên kuştin. Yan jî dest û lingê wan jê dibe yan jiyana xwe tevla li ser wê axê dike. Ji xwe yê şerê mamoste Şêx Murşid jî bike, ê şerê mamoste Şivan jî bike, ê şerê her insanekî ku rêya welatê xwe û yekrêziya miletê xwe dixwaze biremê şerê hemiçka bike. Ji ber ku ev xebatkarê dijmin a. Ev ji bona dijmin kar dike û xebat dike û ji bona hinek ratib pê şeref û kerametê jî dike mamosta. Belê, ez gelek spasiya te dikim Hecî Biratî. Ez destpêkê de ez têm çavê çiyekî xelkê me yê Tirbespiyê min henek bi Hecî re kirin yaxî ez wî li hevdu mûn dikin û ez tême çavê bavê Luqman jî wa daniye dibêje timûn û çiyekî ji Tirbespiyê jî ez tême çavê wa û ez lêbûrinê dixwazim min henek kirin. Hecî yanî Yanî ew kesê ku ku helwesta wana kê ne ne xirab e derbarê va şervana de, derbarê vê rêveberiyê de, ewa ku ku tiştekî xwezayî ye ku cudabûna siyas yanî cudabûn di baweriya de di nabêna me wa de hebe. Ev ev muberrir e yanî heq didê me ku em wê bêrêziyê di heqê wa de bikin û wa ştexaliyê nexweş bêjine wana kê û hewl bidin wa bêdeng bihêlin û wa bêrêz kin û wa erzan kin. Ev heq didê me ev tişta hinekê, ev mewqifê hinekê ev mewqifê ku gelek dibînin mewqifekî kurdawerî ya li her kesî dimeyzêne weke bira û weke hevkar. Qurban ez vegerime gotina xwedî kekê Qehreman piçekî kete warê siyasî de tiştek hate bîra min di wê bîrî de belkî nihate ji temaşevana ver nedanî dît evê nexweş Meqte'eke vîdyo heye wextê ku di nefsa heleqê de di qenata ronahî de tavêjê dev tavêjê Ebdulhekîm Beşar û dîsa divegerê dibêje Salih Muslim min te ji bîr nekiriye tu jî wilo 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 te dît neqd wa dike Şêx Murşid Xiznewî. Viyê nexweş çi kiriye çû ew vîdyo qusandiye ê serokê xwe Ebdulhekîm Beşar hiştiye dibêje meyzênin ev ekber delîl e Ku ku Şêx Murşid Xiznewî êrîşî terefekî dike wek ê ene kesê lê êrîşî terefê dîtirê nake. Hîç vîdyo heye û me her kes dîtiye. Belê belê. Bes bes ez ji we re guhdar e dibêjim. Piştî wê hevpeyvînê Şêx Murşid Xiznewî di mala xwe de lêdan xwar. Ji destê ê weke wî cemaetê Ebdulhekîm Beşar. Ev xuya ye ji her kesî ve. Û di nefsa wê şevê de ciwamêrê ê weke Salih Muslim ez nas nakim, ez ne di partiya wî de me, Lê rastî heq e divê bibêjê. Di wê şevê de Salih Muslim telefona Şêx Murşid Xiznewî kiriye û spasî ji wê neqda wî re kiriye. Spasî gotiye Şêxê min te ez bilind kirim vê neqda xwe îro ser qenatê got te te hişk bû jî lê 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 gelkî xweş bû ji min re. Qurban yanî însan ne firo xwe firotîne. Însan ne bi rastî jî kê tiştekî wa nemaya. Di meaşê wana dişixulin û dewleta wek ya Tirkî pera ji wan dixênê. Ê weke Cemal Hemê û gelek ê weke wî nagihene qurban. Yanî dilê me ji kurdayetiya me xela. Carna ez qisûrê efû kirin ez ez xulamê kurda me û kurdayetiya xwe me. Carna hingî ez vas xêfê hanakê dibînim ku digihê xwîna kurda, xwîn ha, eleqê min ji serok û siyasiya nîne, ku digihê xwîna ez bûya ma 21 salê min Almanya gerek em xwe veşard ban pêşî xwe ji ber çîroka neanîba ez ketiba mujtemeyê Ewropî de. Bira exlaq nemaye bi şeref, xwîn li cem xelkê bo weke ava çema mixabin wilo ji xwe re pê dileyîzin, ticaretê pê dikin ê weke Cemal Hemê heta Xwîna wan şervanê pêşmerge ê ku ê ku Cemal Hemî îdîa dike ku berpirsiyarê wa ye û hezkiriyê wa ye, ticaretê bi xwîna wa dike. Di mehafilê duwelî de û belkî ne di riya şexsî de bê lê lê kesê ku wî wî deh bide ser vî karê qirêj. Bes divê werê xuyakirin ji îro pê de kêlka dî jî min gote te. Min got ev mesela wela Filan kes labis eswed di Facebookê de em nuqtekê deyn em derkevin na ji îro pê de divê tu bi nav kê tu bi nav kê. Çawa berî salekê min got wela neqed hewt meşiyê me re min berişne Sqêfa. Xorta got ailî min got ez ne aîl im. Min got roja got min Sqêfa kirekî siyasî got ez ne ne di heqê wa de bê werin tifkine vî wecihê min. Qurban divê bêje em her tiştî derxin derxine masetê derxine meydanê Divê her şerê xuya kirin. Em em reş û spî jev bidine xuya kirin. Belê. Ez ez sê heyva li Tirbespiyê mama, ez çûma Tirbespiyê. Bira şûna yanî ez ketime di girê de min got min got heger namûs û xîret me re hebê ez neyekî endamê pkk û rojekê ez tevlî nebûma lê namûs got hebê ha namûs bî serî de hebê min got min got te wana ki min got ha eva erefa kurda ha eva erefe got herine serê heca xwe ser vî girê erefê bikin. Ti zanî yekî berpirsyarekî bi nav û deng di mentiqê de bû, çi ji min re got, Ya got Hecî tu li ser tu Berzanîkî paqij î. Min got qurban ez kurd im û ev ê di bin vê axê de jî hemû birayê min in kurd in û heker ereb jî di nav wa de hene ew jî di ber min de hatine vê axê bin vê axê ax bûna. Qurban ev ev Belê Hecî. Dem geleka nîna dolar şixulê xwe dimeşênê heza wereqê bide yekî Ê wek Cemal Hemê behwerka wê xwe jî bifiroşê û qediyê jî û cihê goşê dayikî jî bûwe wê bifiroşê wek erebe gotî welew ba'de hîn jî qurban. Belê Hecî xweşik diyar bû qehremanê Êzîdî. Ka qehreman, heval qehreman, birayê qehreman. Heval qehreman. Lîneftaret nova kesa meselen berêz Şivan Perwer Îsa egihandiya dînê Îslamê û li ser Aîşa gotiye Eyşo û li û ştegaliyê neba jî gotina. Û lîneftaret ino Şêx Murşid dîfaa jî di ber Şivan de kiriye ji munteleqê meslehê. Gelo ev bêrîziyayî di heqê meselen Me got lîneftaret ev bêrêziya îna ke çi te'dariyê û çi ziyanê dighênê miletê Kurd û doza miletê Kurd. Heta Cemal Hemê derkeve vê bêrêziyê ser wa biştexlê. Birayê min Cemal Hemê ber li ser wan şêx û bela biştexlê ew ê got di camiyê wan de bi şev û ro xwîna miletê Kurd evzan dikin û xwîna miletê Kurd helal dikin. Ber ser wan şêx û mela biştexlê ew ê got dan pêşiya Erdogan û digotin herin şerê kafira bikin qurbana çavê te. Ber li ser wan şêx û mela biştexlê ew ê go din pêşiya qorociya û serê şervanê kurd jê dikin û ji serê pêşmergê kurd jê dikin. Yanî mamosta şêx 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 Murşid birakê min bi rastî jî dektor dektor mamosta xem nake ser serê me dektor. Yanî tişkî şaş negotiye yanî hatiya berî niha hûn zanin. Şivan, Mamoste Şivan bi rastî li ser ne Eyşê, Eyşo û Fato tenê ştexilî. Te dît got miletê Êzîdî jî got çi şêx û pîr û nizanim çi ne. Te dît mecmûek ji mecmûa me Êzîdiya jî rabû bi xebera û sixêfa û nizanim çi. Heta ez jî li dijî wan kesa rabûm min got eyb e ev ne exlaqê ezdayiyetê ye ku hûn radibin Bi xebera û dixwazin meselê safî bikin. Camêr bi camêrî ka got heqê we de tiştik xwaribê bo bi camêrî bêjin û bersiva wî bidin. Yanî tişkî şaş negotiya. Însan kî bêjê bê bê ber dîndarê we henekê xwe bo nekin. Ber bes ser serê we xapandinê bikin. Ev ne şaş a. Yanî tiştî din gotinî di bi ser ve kiribin û hina şaş fêm kiribin ew tişkî din a. Lê ka gotina şivan Di wexta ku bêjê Eyşo, ka çi bê edebî û bê exlaqî li wê dê de heye? Gelo ne bê edebî û bê exlaqî ye ku bi şev û ro Şêx û Melayê bêl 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 berdewam bikim. Şêx û Melayê Cemal Hemê got xitba înê de dinyayê û alemê tekfîr dikin û bi Rebbê dinyayê û alemê dikifirin. Ne bê exlaqî ye? Lê belê çima mamoste gotiye Eyşo û Fato bê exlaqî çêbû? Birayê min. Ez dixwazim zanibim heke gotibê, ji xwe negotiye Eyşo gotiye Aîşa, heker heker gotibê jî çi te'darî û çi ziyan li doza Kurda tê û li miletê Kurd tê, yanî çi te'darî digihê wa ji vê ştexaliyê Birayê min birayê min ez dixwazim ji Doktor Şêx Murşid jî bêjim û ez çavî maç dikim însankî zane ye û însankî qenc e û însankî dilpaqij e jî ez zanim însankî dilpaqij e jî û gelek cara di layfê xwe de min bi xwe rexne lê kirine û belkî gotinî hebikî zêde jî min gotibin te fêm kir yanî ne bi sixêfa Xwedê nekê û ez însankî rexnedarkî gelkî mezin ê mamosta şivan jî bûm qurbana çavê te lê belê divê însan demîr û ojdanê xwe biştexlê û divê yek bêjê van tişkî şaş negotiye lê ez hêvî kim ev hê bêtir rastiyê bêjin hê bêtir li ser heqîqet û waqeyê kurdewariyê biştexlin ji ber ku rastîn hene hê jî Ev her du mamostê me newêrin rastiyê bêjin û şikere bêjin. Ez pêşî Şêx Murşid re Temam, temam, dixwazim. temam. Ez Ez ê vê dibêjim pirsê. Şêxê delal. Heqîqetê, heqîqetê bêje ji miletê Kurd re. Birayê min deqakê, deqakê ez ya xwe, ez ya xwe xelas kim. Ti însankî şêxî ti ser serê min, ser çavê min. Lê miletê Kurd bi hezara, bi milyona li dûv te û li dûv gotina te heye. Rastiyê ji vî miletî re bid xuya kirin. Û mamoste Şivan, ez hêvî kim tu hê cegertir bibî. Ji ber ku her kurdekî welatparêz, kurdkî ku xwaze ji vê ebûdetiyê xelas bê, li pişta te ye. Em hemû li pişta rastiyê ne. Belê, Hecî Biratî, Hecî Biratî, qehreman dibêje, dibêje weke kurdekî ez gazindê min ji Şêx Murşid jî hene û ji berêz Şivan Perwer jî hene. Tu li ser vê tiştê tu çi dibêjê yanî ev ev tişta hinekê çima wilo dikin yanî heke kêmaniyê we jî hebin jî çima wilo dikin yanî çima qehreman dibêje ditirsin çima ditirsin heta her rastiyê nabêjin. Qurban tirs ji xwe nîne. Ez bijim kekê qehreman ez vegerim ser ji kekê Şêx Murşid firmana Şingalê de vîdyo heye û me hemû dît bi kul cira got Û nirîna xwe da xuyakirin û timî jî ke dê xuyakirin piştî Beril dû vimaya birayê min em ê hebikê em ê her divê ca qut bikin. Beril dû vê gotinê bi me bêtir rastî bidaya xuyakirin bi gota mecbûr e em vî tiştî paqij bikin bes e nema çêdibî û ew xwe jî zanê. Ya birayê min em ê sê saeta bi hev re bin ma te ne wext kiriya Ma her yekê werê tu gotina bêjê wele dilê me rehet nabê halo heyra te fetsa bin. Xwedê wext zehf e korona û Yerê ma bêl gom ser kêfa xwe hevkî biştal mamoste ne wek te ye heyra. Kuro ez ez tu heta sibî jî biştexilê tu heq nadiyê de bes em Ne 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 heta sibe çend gotin hene bêl go em em ewê xwe gotinê xwe bi dawî Bersiva bersiva em ê bikesfên pirsa em ê bikesfênin ji bo em bêhtir zûtir bigihêne milet. A, gazinda, gazinda qehreman ji. A, bi rastî camêrê birakê min Doktor Şêx Murşid Xiznewî ev bar ser milî wî ye, ne ji îro ve, ji 2078 ve kekê qehreman ez gav gav pêr dişopînim û helbet ez li mêj û rojî jî nagirim ha, yanî bera nebê wela ev sofiyê wî nake ya, Wala tu şibê Zofia. Na na Abraham ya helaqa ye qurban. Ya helaqa ye. Û wek pîlka dî min ji wer got min got ji bamerê murşid pirsa dînê min jî nekir wextê bo hevalê min yanî. Belê. A ev karê gote gotî got berdewam bikin helbet berdewam dikê. Lê ez karim gazina wî nakê divê malpera pîroz re ez jî bigihênime miletê kurd bi şekil am. Bi xwedê Şêx Murşid bi rastî Ketiye îlamê ya Şêx Murşid belkî niha çend heleqa çê dike ez zanim di çi rewşê de bi tena xwe telefûnek pêşiya wî ye dike. Heyf û mixabin qenalê televîzyonê go camerê weke Şêx Murşid ev nerînê pîroz go di nav miletê Kurd re bela dike go toz girtiye lê ew dixwaze wê tozê ser rake xwe û îmkaniyê xwe yê piçûçik yanî. Tu qenaleke televîzyonê derî jêr nevekir nego were azadî fikir û bahwerê xwe belav bike. Îmkaniyatê dektor nînin. Teyib berêz Şivan Perwer. Dektor Şivan. Îne Şivan Perwer Şivan Perwer tecribe kir kurd yek çêkir nizanim tê de ne serkeftî bû. Bi rastî gereka gereka Ya wina feqîro behsa miletê me Yezîdî kir dinya ser serî xirab bû. Behsa pîr û şêxa kir ne milet ha. Pîr û şêxa. Behsa gotina kurdî Aîşa xista Eyşo, Fato, Helo yanî û pê bizde kir te got belkî Kabe fecirandiya. Birayê min em em hêvî dikin birayê min hêvî kim hekulo danûstandina te bi mamosta bi dektor Şêx Murşid re heye. Bi rastî bi milyona hene êgo lê dihesin û bi milyona hene êgo dor gotina wî çin. Zanî ya. Silav û rêzê min jê re hene ez çavî maç dikim. Ez çavî maç dikim însankî ji mamoste re bi emir ez destî maç dikim. Ez hêvî dikim Şêxê Delal Bi rastî ti însanekî zimbolikî di nava miletê Kurd de û min gelek cara neqd jî li te kirine ser layîfê xwe û min gotiye ber Şêx Murşid werê bi min re bikevê layîfê û gelek cara jî min behsa te kiriye lê heqîqetek heye di vê rojkê derkevî. Em nikan tim û daîm wê heqîqetê veşêrin. Em niha ez wek însanekî ezdayî em li ser rastî û heqîqeta ezdayiyeta resen disekinîn. Em li dijî van Êzîdiya derdikevin, ev Êzîdiye ku niha nîfaq kirine nava miletê Êzîdî, Êzîdatî kirine ticaret. Evê ku vî dînî jî kin tîcaret û tîcaretê li ser dikin û henekê xwe bi miletê Kurd dikin. Heqîqet divê were derxistin. Qehreman, Qehreman, bibûre li ser birînê, bibûre ez lêbûrinê jî dixwazim. Qehreman, di baweriya te de ev kesê bêrêz, evê ku wilo dev tavêjin va kesayetê Kurd, evê xwedî nerîn, xwedî helwest, xwedî xwendina siyasî yan ya civakî yan olî, gelo ev kesê bêrêz yê gihine mebesa xwe ku va kesa bêdeng kin û arzan kin. Miletê Kurd li pişta wan e û em tev de li pişta wan in û em tev de Kurdistanî ne û her Kurdekî welatparêz birberê sed însanê bêrêz e û sed însanê xayîn e birayê min. Heta Kurdatî li pişta we ye û heta Kurdistan li pişta we ye û Kurdperwer li pişta we ne. Xwe nedin alîkî û xwe nedin paş ji ber ku welatê me dayika me ye, welatê me hebûna me ye. Heger welatê me nebe û hebûna me jî nine em Hegem serê xwe bidin, xeber kil cem me heye bê serî bide û sirê neda. Em musteid in serê bidin û serî bidin û sirê nadin, di ber axa xwe de û di ber welatê xwe de em serbilindayî em ji bona welatê xwe kar bikin û xebatê bikin û em ne poşman in. Jiyan yek carkê tê jiyanê, lê ber yek wê carê jî wek mêra bijî. Ne, ne mirîşka hezar salî be, dîkê rojkê be û ne mirîşka hezar salî be. Ez wek qehreman Êzîdî, ez li pişta Şêx Murşid im. Ez li pişta pişta mamoste Şivan Perwer im ku heqîye û rastîya vî miletê me bidin diyarkirin û bidin xuyakirin. Ez însan kijan însan li pişta heqê me. Belê. Belê. Ji xwe bavê Elend ji izna te jî û ji izna Kak Qehreman jî ez ê Şêx Murşid tevlî bikim bi deng. Ê dixwazê diştexaliya bigihêne vî miletî, ev miletê ku ku bi rastî ji arkê wî nake ya ku ku berevaniyê di ber va kesayeta de bike, di ber va camêra de bike, kesê xwedî nerîn û xwedî helwest û yê ku bi rastî hewl didin ku vî miletî biparêzin, doza wî biparêzin. Ez ê bes wî bi deng tevlî kim. Deng tê we ne? Belê. Tu di hizûra şêxê xwe de çixarê vexwe ya û. Na. Çixarê nevexwe, çixare çê nabe ha. Çixare bi fitna te kirin cem Xorşîd. Haya Xorşîd işte nebû. Bi dizî vexwe xwe bibe pişta şaşê. Çawa bikim têxistê li pêşiya min e nizanim. Doktor ji min danîbû dixwazim bes. Dikarê kamîra xwe bitefînî. Nizanim vêje heka wa wa ji bedla yiştexilî bê wa ew tişt fîk dixilnî vîdyo. Ha wilo xebera wî ya. Şêxê me yî delal bîne. Vîdyoyê sûret zanê yê sûret hemû xirabê. Ezê ezê rê dimê de pak ma çiya? Heye? Ez rihê xwe dimê de vêje heta ez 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 Divê Hecî divê tu cihê xwe bidiyê de. Bi rastî min hesabê sêya nekiribû. Rihê xwe dimê kuro bavê meşûx şêxê Kurd û Kurdistanê ez ê rihê xwe dimê de tu eyb dikî wey. Her bijî ji te re Hecî her bijî tu rihê min bê. Hema derkevim qurban sê me çavê wa. Ê dê dê ez gelek ez têm çavê te. Welatparêzana. Ser serêm, ser çavêm. Jem xwe bigire bavê Elend. Ez ê niha hewl bidim dektor tevlî kim. Ê vêce ne mişkile ez nabînim ji dûr. Hê? Wallah gulzik jî nameşe mane dûr e. Ev çi bû? Qut bû. Oho. Ma ne vêca şans. Ez lêbûnê ji te dixwazim, min zam li herfekê xist qut bû. Na wala bê hemdîn bû. Ava Şêx ava navî derket. Ez lêbûrinê ji temaşevana dixwazim ji ber ku bi rastî min hazirî nekiribûn û me yanî şêx gote min jî. Jêr lê xist ez hêvî me got tevlî bibê. Çilo yani jêr nehate lêxistin? Çima wilo bû? Lê didê dibê qey. Ez ê ser te rakim. A a dikarî vexwî vîdyo ne li ser te ye. Gelek spas. Ez jî karim vîdyo cem xwe. Ez jî karim vîdyo cem xwe biseknînim. Çima tevlî nebû? Xuya qey nikarê tevlî bibê, belkî ne hazir bê. Xwe ji mirdanî bû ji bo tevlî bibê. Êwa xuyayê nikarê tevlî bibê. Jêr binivîse bi me çima çênebe. Hê? Jêr binivîse. Bi me çima çênebe, çima çênebe bariya te. Ew sefha wî ya rast e. Hê? Ew sefha rast e. A, sefha wî ya rast e, a. A, wa şêx tevlî bû şêx. Êvar baş. Şêx êvar baş. Tu çawa yî îşelat baş î? Sûretê te nederket. Erê, tu karibê ji telîfonê vegerêne şêx. Ev te ji kompîterê vegerandiye te ser bernamij çi kiriye? Ew ji kompîterê vegerand. Ew eger a çêbû. A çêbû gelekî xweşik çêbû. Êvar baş şêx. Êvar baş ser sera serçavakekê Êvar baş şêxê delal. Serçavakekê qehreman Xwedê Teala min ji te bistrênê qehreman ser sera serçava. Saxbê ser serê min Dektor ez şêxê gelek min. lêbûrinê ji te dixwazim ku bi rastî min ev bêrêziya hinekê anî bîra te û Dektor Şivan û lê em weke. Na rica dikim birane ezîzim bêguman ev na ji hestekî we ye yanî Hurmeteke ku ji me re digirin, mala we ava. Dibê ku em ne layiqî vê meselê bin jî lê ev ji eslê we yê paqij e. Mala we ava, Xwedê ji we razî bê. Ez spasiya we dikim yanî lê ez hêvîdar im ku dît hûn bi reng hûn li ser wê meselê re bisekinin. Bêguman gazin ji me têne kirin, em jî însan ne, beşer in, di karê xwe de kêmasî dikeviyê de, di dan û standina xwe de em dikevine hin kêmasiya de. Ji heqê we ye û li ser we wacib e jî, ne ku heqê we tenê ye jî, li ser we wacib e eger hûn hurmeta me digirin, eger hûn ji me hez dikin, eger dilê we bi me ve ye, eger dilê we bi me dişewitê ku hûn wan kêmasiyê me, wan eybê me hûn ji me re bêjin. Bê rastî pirsgirêka me yê mezin kekê Xorşîd yanî mirov di hinê xwedidiyê de wextê ku Çîroka me di şopênê meyze dike ku di nav civaka me de yanî nizanim xuya ye ew ferqa di navbeyna neqdê û. Û nabeyna sixêf û xebera de nayê xuyakirin yanî. Ew mesele divê mirov ser wêna bisekinê û bidê xuyakirin. Bêguman mirov ku neqda hevdû nekevê yanî mirov pêş nakevê yanî heta ku mesîreta însan bi ser bikevê, heta ku karibê bi riya wîna baş bimeşê muhtacê dost û hevala ye weke we ku hûn jê re bidine xuyakirin ke ku tu di vir de şaş bûyî, ke ku tu di vir de ne rast got, te di vir de rast got, evna baş bû, evna ne baş bû. Mirov muhtacî vê ye yanî. Lê di eynê weqt de pirsgirêka me ew e ku yanî xeltek, tevlîhevîk çêbûye di navbeyna yanî meselên ku mirov neqdê bike, fikirê şirove bike û di navbeyna ku mirov werê bêje hetka însana bibe yan jî sixêf û xebera bikê de ew na jî tiştekî rastî devê me tê girtin. Em nikarin ê me şexsiyetê me ne ne di wan mistewayê de ne ku em rabin karibin bi wî rengî teamulê bi xelkê re bikin. Muşkileke mezin e yanî ez em dikim ne îro ser min tenê wilo ye yan ser mamoste Şivan tenê wilo ye yan ser kekê Qehreman bê yan ser kekê Xorşîd bê ti bê kekê Hecî Biratî jî niha bore bû yan ser her dostek û hevalekî jî yanî ev muanake muanekî şexsî ye em yew rojane tê de ne ku civaka me yan jî dost û heval yan jî kesên ku derdora me Ferqê naxine navbeyna ku mirov neqda hevdû bike ji bo xatirê ku mesîreta hevdû mirov serrast bike, kemasiyê hevdû ji hev re bêje û navbeyna ku ez rabim hetka te bidim yan jî te birîn bikim yan jî te biêşênim. Yanî ferq gelekî mezin heye ku niha ji kekê Qehreman re bêjim yaw kekê Qehreman tu di filan meseleyê de wele tu şaş çûyî, di nerîna min de vî rengî ye. Delîl û îsbatatê min jî yek, dido, sê ne, ne wek ku tu dibêjî. Ev na dibêjim gerek dirist bê û ev na meqbûl e, aqil vê dibêjê, edyan vê dibêjin, însaniyet vê dibêjê, siyaset vê dibêjê û ferq heye bêje ku ez rabim berê xwe bidime kekê qehreman wek ala sebîl mîsal wek nimûne û ez bêjim bêje heşayî wî camêr tu wilo yî û tu wilo yî û tu wilo yî tu wilo yî. Ev na hiqdek e, ev na leametek e ya di dûwa îxlas e. Yanî ya ewil wextê ku ez kêmasiyeke kê qehreman jê re bêjim ya ew ji min re bêjê, ew na hezkirin e, ew na mehebbet e, ew na îxlas e, ew na dostanî ye, ew na hevaletî ye. Bêguman ew na wextê ku wê neqdê li min dikê helbet tiştekî li min de dibînê heta ku dixwazê ku ez ji wilo meztir bim, ez ji wilo baştir bim, ez ji wilo qençtir bim, ez xizmeteke meztir bikim heta ku wê neqdê li min dikê. Mirov divê wêna qebûl bike. Û ferq heye bi werê ku ez te birîn bikim, ez rabim xebera bikime te, ez rabim sixêfa bikime te. Ev nuqtekî gelkî girîng e. Nuqteke di dû a kekê Xorşîd û kekê Qehreman. Yanî rastî yek ji wan muanatê ku em tê de ne bi taybet li Kurdistanê. Yanî em Kurd in, em behsa civaka xwe dikin, em ne li Îfrîqya ne. Niha ku em li Îfrîqya bin em ê behsa îdis bikin, em ê behsa birçîbûnê bikin, em ê behsa meselene dî bikin. Lê em li Kurdistanê ne. Li Kurdistanê pirsgirêkeke me heye. Ew pirsgirêk jî ew e yanî îro hin kes hene dixwazin ola bi kar bênin ji bo xatirê ku vê civaka hane jevdû dûr bixin. Dixwazin ku yanî bira û bira di hemberî hevdû de bisekinin û şerê hevdû bikin û ev na ji wê siyaseteke kûr hatiye ne ne bê hemd e, ne ku hema wilo ji devê xelkê derdikeve yan jî ne ku hema wilo tê nivîsandin. Na na ev siyaseteke stratejîk e tê nivîsandin. Ereb jê re dibêjin ferriq tesud yanî ew mesela ku Ti Êzîdiya li halê xwe deynê, ti Musulmana li halê xwe bavêjê, ti Sunniya bixê dijminê Êzîdiya, ti ti Şîa û Sunna bikê dijminê hev, ti Êzîdiya bixê dijminê dîna. Olê ku başqa jî di civata me de hene, esasen zengîlbûna civata Kurdistanê bi van olayê yanî. Bi siyaseteke di nerîna min de mumenhec heye, xelk in hene, dewair ne, mezin in, îstixbarat in, pere lê têne serfkirin, yanî ne hema wilo gotinên ji deva derdikevin. Bi plankirî, bi tedbîr van mesela dadixine civakê ji bo xatirê ku milet dijminê hevdû bibê. Wextê ku tên liqayî dengekî dibin, ez nabê behsa dengê xwe bikim, bere dengê Qehreman bê, bere dengê Xorşîd bê, ber dengê Hesen bê, Hemed bê, ey însan bi nexne teyîn. Wextê ku hewar dike di nav civaka xwe de ku kekê min gerek hûn şiyar bin ji van planê hare, ev na gerek dengekî mirovê dengê heqiyê ye. Ti carî Em ne dijî xelkê di olê wa de ne. Min bi dihê derba jî gotiye û ez dîse dibêjim û tikrar jî dikim. Tu musulman î, li musulmantiya xwe miqate be û li te pîroz bê. Tu êzîdî, li êzîdtiya xwe miqate be û hey jî hebe û li te pîroz bê. Tu oleke dî, li wê ola xwe jî miqate be. Lê şiyar be ku hin kes hene ola bi kar tênin û ev ne heqîqetek e. Ne got îro ye, evna seraserî dîrokê ye, seraserî tarîxê ye. Yanî mirov got çavê xwe ji van mesela bigirê, heqîqeten ev mirovekî tarîx nexwendiye, mirovekî heyî wî ji dinyayê nîne. Seraserî tarîxê bi sebebê ola mesîhiyetê bi sedê şerra hatiye kirin. Di seraserî dîrokê tu meyze bikê bi sebebê musulmantiyê bi sebebê dehê şerra hatiye kirin. Tê rabê çavê xwe ji vê bigirê û tê bêjê wela evna nîne û heqîqeteke ne rast e. Henekê xwe bi kê dikê yanî evna wesaiq in, tarîx hatiye nivîsandin. Yanî nuqta herî giring jî yanî negot yanî hela qehreman êzîdî ez ê bêjim tu êzîdî xeyot ne musulman î tu heqaiqa dizewirênê heşayî kerema te vekî li kir min bibore kekê qehreman. Heşê bêje jî kerem ke serbest biştexile mamosta. Te sax bê. Tu însanekî haqidê musulmana yî xeyot tu tizwîra tarîxê dikî. Kekê min were kitêbê ku me nivîsandine. Yanî me jî tarîxek nivîsandiye. Tarîxa ku me jî nivîsandiye ne ew tarîxa ku yanî dilê mirov rehet bike, ne ew tarîxa ku mirov serê xwe pê bilind bike. Tarîxeke giran e, tarîxeke reş e, tarîxeke bi xwînê ye. Mixabin wextê ku kes li van mesela meyze nakin, neqdê li min dikin, neqdê li min dikin demê ku ez derketime ber di vê deriyê perleman ku min demê ku min gotiye Inu DAIŞ ev karê hana nekiriye ne go istixbaratê Îran û Sûriye. Ez van mesela de neaxivim. Divê go yanî destekên nîzîk, divê go Tirkî tê de hebe, divê go Îran tê de hebe, divê go Sûrî tê de hebe, divê go Amerîka tê de hebe. Lê ev ne gelekî ji min re giring e. Ê min ji min re giring e bingeh ji ku dê tê. Bingeha wê ne min hişkere gotiye û ez hişkere jî dibêjim di kîtabê me de hene. Vay ez dîs ez wadih im. Ez hişkere însanekî diaxivim. Ez ne ji ne xaricê signal diaxivim. Fi'lê ku DAIŞ hemi kir çil li Şingalê bê, çil li Kobanê bê, çil Til Marûf bê, ji ber ku êrîşa ewil Til Marûf kir berî ku here Şingal li Til Marûfê kir. Ewqa êrîşê ku kirin, ewqa gemar û qirêjiya ku kirin di kitêbê me de ne. Tu dixwazê bêjê di kitêbê me de nînin, kerem ke ez û te miqabilî hev bisekinin bi îsbatat û heqaiq û edillemê biaxivin, ji min re sabit bike bi heqaiq, nebêje min tu emîl î, tu xayîn î, tu ker î, tu nizanim çi yî, tu tu be'sî. Gotina tu be'sî yî, tu xayîn î min nahejênê, yanî min natirsênê, çavê min nagirê. Eger tu dixwazê ez mewqifê xwe biguherim, eger tu dixwazê ez ji vê nerîna xwe vegerim, rêke te tenê heye. Got were ji min re sabit bike ku ez şaş im. Tu ji were ji min re sabit bike ku ev gotinê ku ez dibêjim di kitêbên me de nînin. Û vaye ez hişkere ji te re dibêjim, here ey kitaba fiqhê di ehkamê şer'î ê siyasî de. Ev jê re tê gotin el-ehkam el-siyasiyye. Ey pirtûka mey musulmana ehkamê siyasî veke, ev tiştê ku DAIŞ kiriye nîvê wê ye. Here ey pirtûka mey fiqhê vekin la ala te'yîn, la ala te'yîn ha, di fiqhê şafiî de, di fiqhê henefî de, di fiqhê malikî de, di fiqhê henbelî de ey pirtûkeke me veke, tiştê ku DAIŞ kiriye ne ne ew tiştê ku wilo gerek pora qehreman êzîdî wê hatiye kirin yanî. Tiştekî gelekî normal e yanî. Ji ber vê yekê mirov xwedê gor bixwaze rabê çavê xwe ji van mesela bigire kekê me nema çavê xwe digirin. Musîbeta me yî mezin di vir de ye. Musîbeta me yî mezin ku em tên qudsiyetekê, em perdekekê pîroz em bi eşxasa dikin, mela ne, şêx in, seraserê tarîxê, kekê min ew şêx û ew mela însan e, beşer e. Gotinekî heqiyê gotibê, em ê rajne wê gotina wî heqiyê deyne ser serê xwe û ser şaşika xwe û ser serê me û bavê me. Û gotin nefsa wî melayî jî û nefsa wî îmamî jî û nefsa wî şêxî jî wextê ku dirabê gotinekê yan fitwekê yan bingehekî qaîdekî fiqhî didê diyarkirin, didê xuyakirin ku rabê însana bike dijminê hevdû fikrekê bênê meydanê, em ne dijî wê ne, em ne hevalî wê ne, em dijî wê disekinin. Û em gerek em ji xelkê re bidine xuyakirin. Dibê ku qehreman Êzîdî Kêliyadî digot, Milê Dehsan digot, digot murşid hê jî hê jî naştexilê. Ha, gotina wî cihê xwe de ye. Na, na, gotina wî cihê xwe de ye. Gotina wî cihê xwe de ye. Şêxê min î dilal. Gotin zanê, gotin zanê Mirov wextê ku heqîqetê nebêjê, carê bavê min digot Xwedê rehmê lê ke û miriye we hemika bike. Digot lobî şe'bî nahêlê. Lobî şe'bî. Ez mirovek im, ez mirovek im, şikir ji Xweda re, ez ne pera ji xelkê ser meaşê xelkê ayîş im. Ez saya Xwedê û sosyala nerw jiyan dikim. Tiştekî me kesîr nîne û ez ne bin seha ne tirka de me û ne berzaniya de me û ne pkk de me. Kes pilsa nadê min. Dikê ez bin seha sosyala derwicim. Ez şixulim û sosyala derwice. Lê ev lobiyê şe'bî, ev kesên yanî naxwazim îstixdama elfaz necarih bikim, lê kesên ez bêjim yanî misilmantî fêm nekirina, yanî ez dixwazim nerm bikim, yanî ez dixwazim nerm biaxivim. Kesekî ku fêm kiriye ku misilmantî he ev e û reven û di ber re dî naaxivê, yanî nedîtiye. Ev ne musîbeteke mezin e. Kekê Xorşîd ez ê tecrûbeke xwe yî şexsî axivim. Keremka. Demê ku em zaro bûn, demê ku em zaro bûn, teb'an cemaet min nas dike, ez kurê malbata Xiznewî me û malbata Xiznewî Neqşebendî ne û şêxê terîqê ne, medresa wa hebû, hicra wa hebû, sofî, mirîd. Em zaro bûn, di fikra me de, di mêjiyê me de, me digot îslam tilmarûf e. Xaricê tilmarûf îslam nîne. Got tê bêjim hilwe zî bê, na na na, hilwe jî îslam çi ye? Hilwe jî ne musilman in. Îslam tam li tel marûf e. Piştre mirov derket ez hatime Helebê min Helebê xwend. Wextê ku ez hatime Helebê medaris ne dî hebûn, terîqe ne dî hebûn, mala ne dî hebûn, tefkîr ne başqe hebûn, pirtûk ne başqe hebûn. Hek me meyze kir yaw tel marûf ne heme musulmantî ye, tel marûf cuz'eke ji musulmanî. Piştre em hatine Şamê, Şamê û me bêhtir vebûn, Me madarisê muxtelif dîtin, me meyze kir til me'rûf la yuşekkil rubbema wahid bil miyê. Yanî ev na tirabê hê di wê qewqe'a xwe de bimênê û hê ti di wê fikra xwe de bimênê ku wele eva heqîqet û eva rast kekê min îddîaa rastiyê mirov ku bikê heqîqeten muşkileke musîbeteke gelekî mezin e. Mirovekî ku alim bê, mirovekî ku feqiyetiyê bixwênê, mirovekî ku bikevê medarisê mey îslamî de Elif bê, yanî elif bêka ku tê xwendin, jê re tê gotin dibê ev fiqha hana ne gotinê Xwedê ne. Ev fiqha ku hûn dixwênin Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî, Îbnû Teymîye, Îmamê Newewî, Îbnû Hecer el Esqelanî, Siyûtî, filan, filan, filan. Elif bêka dersa ku em dixwênin ji me re tê gotin dibê bizanibin evna ne Xwedê ne, Ev na îmamên, alimên camê re îctîhad kirine û ev camêrê hana dibê go rast gotibin, dibê go xelat gotibin. Tiştekî gelekî normal e. Tê rabibêje ê wê mesela hana we di çavê te de tenê tê wê rast bibînê, musîbeteke gelekî mezin e kekê Xorşîd. Ev yek. Dido, yanî ez naxwazim bikevime gelek tefasîla de, yanî bes hûn axivîn, Yanî îro we behsa meselen yek ji nuqatê ku hatine îtarekirin ino mamoste Şivan Perwer yan jî berî wêna telîq ino ez dibêjim Doktor Şivan, Doktor Şivan, Doktor Şivan. Kekê min doktortiye Şivan ne ji berîka min e. Camêr doktora standiye yanî ne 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 ez doktora tewzîh dikim yanî camêr doktor e. Hez dikê kêfa te pê bêjî hez dikê nebêjî ew aîdê te ye. Lê camêr doktor e xesbin ennî û ennek yanî ne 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 bi kêfa min e yanî ne ez ê ku elqaba tewzîh dikim. Ev na meselekî akademî ye. Ti karê lê vegerê ka îcaza wî na rast e ne rast e, ti karê tehqîqê bikê, ti karê bikevê van mesela de. Ema madam mirov hasil gihaye vê leqeba hane, ji adabê îhtiramê ye, ji adabê rêzgirtinê ye ku ti xîtaba wî bikê bi elfekî xweş. Nuqta di du e, ino wela Şivan Perwer ê pera ye. Wekê min yanî hûn hiş pera nakin. Ê min bi xwe hiş pera dikim. Vama, Murşid Xiznewî ê min bi xwe hiş pera dikim. Ew ê ku hiş pera nake bere were xweşanî min bikê. Nexwe û ser sosyala çi dikin? Û ser job centera çi dikin? Û yê henekê xwe bi me bikin. Walla bira ê min bi hiş pera dikin. Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî bê, gotineke wî cewahir heye. Mixabin em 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 tiştê ku ji me re lazim in di jiyana xwe de em em wa nanivîsênin, em wa di mêjiyê xwe de naçênin, em wa ji bîr dikin. Îmamê Elî vê dibêje, Dibê ew kesê ku ji we re bêje ez hiş pera nakim, dibê uddûhû minel mecanîn, wî di nav dinya de derbas bikin. Yanî kesekî bi aqil heye ku hiş pera nake, tekê min hemtev hiş pera dikin. Ji ber ku jiyana me, rabûn û rûniştina me, dar û standina me, zarokê ku dûv me de ne, malê ku dûv me de vekirî ne heme bi pera tê îdarekirin. Mirovekî ku li xwe teebî bê, mirovekî ku li xwe westiyan dibê, xwe arzan nakê. Şivan Perwer madam însaneke xizmet kiriye, di hunera xwe de pêş ketiye, bêgoman wê li ser wê hunera xwe pere bistênê. Ez Murşid Xiznewî me, ez mala me di camiya de li ser vî ilmê goz pê diaxivim, li ser van xutbê goz diaxivim, li ser wan mewîzê goz diaxivim, ez pera bistênim. Mirovekî ku bêje ez pera naxwe û muşkila wî ye. Ê min ji min re ez perê xwe bistênim. Ez nehatime piştî 19 sala. Te'b û zehmetî û xwendin û ez werim belaş bidime te û tu jî qîmetê wêna negirê. Mirovekî ku belaş hatibê fêrkirin, ême ehlê me, me belaş nedane fêrkirin. Ême ehlê me em şiyandin di eziyetê de, di zehmetiyê de. Bav û tiyê me ji devê xwe qut dikirin, didane me em pê diçûne camîate, em pê diçûne meahide. Îro wextê ku ew zanebûna piştî 19 sala, piştî 20 sala min kom kiriye li cem xwe, ez ê êm xwe bibênim ji xelkê re bi pere. Ev heqîqeteke mirovekî ku bixwaze bêje wela hûn gerek hûn pere nekin û ber herê li cihekî dî îş bike. Nuqteke dî kekê Xorşîd yanî ez naxwazim bikevime tefasîlê her nuqtekê de yanî. Wellahî şêx şêx doktor wellahî min nedixwest tu dakevê wê astê û tu bersiva va çika bidê. Na na şêxê delal şêxê delal tişk tişkî gelkî baş bû got şêx derket bire min na na şêx gelkî tişkî baş bû û û gelkî baş bû got reda wan jî da lê ez dixwazim ji şêxê xwe re bêjim şêxê min bawer bike hurmeta te di nav miletê êzîdî de gelkî heye hurmeta te di nav miletê mesîhî de gelek heye her însankî got ji însaniyetê fêm dikê kêfa wan ji te re tê zanîn tu însankî tu şêxê însaniyetê yî. Tu ne şêxê dînî, tu şêxê însaniyetî yî, ji ber ku însaniyet ser heme tiştî re ye. Ê ku hicûmê berdita, dîsa ew kes in, ew kesê ku dibêjin xwe misilman. Vêca rêya ku rêya te. Kekê Qehreman, yekfînî, yekfînî, basî min e, mirovekî ku bi aqilî bifikirê. Eger yek neqda min bikê û îstişhada wîna mala kirîkar bê, yekfînî fexren go neqdê li min dikê û dest davêjê min. Mala kirîkar go mirovekî alemîyen, exlaqîyen, însanîyen terorîst e. Terorîst e. Serokê serokê cemaeta Ensarul Îslam e. Go îro mucerrem e di hikûmatê Ewropî de û taybet li Nerwij ji ber go muqîmê Nerwicê ye û em li Nerwicê in. Însanekî mehkûm e bi sebebê bi sebebê kuştin û biryara kuştinê bi heqê sedên xelkê Kurd li Kurdistanê, wextê ku îstişhada mirovekî bi yekî weke Mela Kirîkar bê, dêmek ez bi ser ketime rastî. Dêmek ez di jiyana xwe de yan jî di fikra xwe de, di nerîna xwe de dêmek ez bi ser ketime. Ev nuqteke gelekî girîng e, gerek mirov bi aqilî van mesela bisekine. Nuqte ev e, nuqta ku herî girîng kekê Qehreman, Ev axiftin te dît rastî êm ez hurmeta her kesî digirim û ez dibînim û ez dibînim yanî eger em behsa yanî nuqta êzîdî ya eger ji wan re îşkalîye bê çima murşid dîfaa êzîdî ya dike çima murşid xwe destkujiya êzîdî ya helal dike çima murşid her serê demekê derdikeve tesrîhekê yan gotinekê dibêje bira eger hûn fêrî însanîyetê nebûne û ne muşkila min e eger hûn fêrî exlaq nebûne û ne muşkila min e. Eger hûn fêrî rehmetê, rehmet, hûn dibê navê Xweda rehme ye. Hûn dibê Xwedê Teala di Quranê de dibêjê, Ve rehmetî wesi'et kulle şey. Eger ew rehmeta Xwedê Teala ewa ku têra her tiştî kiriye, têra te nekiriye, wellahî hûn dibê muşkila min e yanî. Ew muşkila te ye. Yanî ew rastî musîbeteke gerek mirov xwe jê xilas bike. Ez însanek im, ez dibînim her însanek bahweriya wîna çi ye, gerek mirov îhtirama wî însanî bigire ku ew biryara xwe standiye. Ji ber ku roja qiyametê em ê êne ber destê Xwedê Teala, her yek ji me wê ê muhasebekirin li ser wê îhtiyara wîna, li ser wê biryara wîna. Ji min nayê xwestin, eger ê ku ji ê ku dixwaze ku ez bêjim Êzîdî ne baş in û ew ê ku ji min dixwaze ku ez bêjim Êzîdî gerek nebin, Û ew ê ku ji min dixwaze gerek ez bêjim Êzîdî gerek em wan tune bikin. Eger Xwedê, Xwedê, di Quranê de ji Muhemed re dibêje ku pêxemberê min e ku ez pê behwermend im, ku ji Muhemed re dibêje leste aleyhim bi musaytir, murşid wê ê musaytir bê li ser rêqabê xelkê û xelkê vîna misilman bike û vîna bi zorê bike. Wehyek lazim e, gerek mirov yanî di van mesela bisekinê. Îro musîbeteke me heye di Kurdistanê de dîn tê bikaranîn. Mirovê ku bixwazê ravê wî gotina me ku em bêjin dîn tê bikaranîn şerê îslamê wela bira me ez musulman im, we şêxê musulmana me û ez xesbin en se yanî wellahî şerm ez van gotina bêjim ez xesbin en serê her kesî şêx kurê şêx kurê şêxa me heyra yanî qusûrê efû kin yanî wela şerm e mirov vê gotinê bêjê ez heta vê deqê jî melayê camiya me ez îmam û xetîb im yanî fe ne tî û ne xeyrî te karin werin wê muwaceha min bikin ku ez yanî şerê îslamê dikim lê ez şerê wê îslama sextekar dikim. Û ez şerê wê îslama ku xelk ji xwe re bi kar aniye ku heq û mafê xelkê ji destê wa distênin. Ez şerê wê îslamê dikim ewa ku we ji xwe re çêkiriye ku hûn pê heqê mileta hûn pê bin dest dixin. Ez şerê wê îslamê dikim ewa ku we ji xwe re kiriye bercewendî. Ez şerê wê îslamê dikim ewa ku we kiriye kirîn û firotin. Ev ne em şerê wê dikin hişkere û wadih. Û wellahî we tillahî we billahî ne ku carna ne ku ez ji xelkê ditirsim. Ez carna ji zarokê xwe dilê min wa veye yanî em jî beşer in te dît ne her însanek yanî tebîetê wana weke hev in yanî dibê ku ê mîyarê min fira bê stehmul dikim yanî ji min re bêjin Be'sî, ji min re bêjin xayin, ji min re bêjin apûçî, ji min re bêjin çi dibêjê bere bêjî ê min xwe îyarê min tehmul dike yanî. Ne bi zarûre gerek zarokê min tehmul bike, ne bi zarûre gerek pîreka min tehmul bike, ne bi zarûre gerek birayê min eva mesela tehmul bikin. Wellahî we tillahî we billahî eger ne ji ber zarokê xwe bê yanî tirsa min ev e yanî ya yeqliqnî ya ku min yanî min dihêlê ku ez carna gavnan biseknînim zarokê min in yanî zarokê min in. Ne hesabê xelkê dikim, ne hesabê teyaratê dînî dikim, ne hesabê teyaratê siyasî dikim, ne hesabê îstixbarata dikim. Şikir ji Xweda re ku em Xwedê Teala azad dane û em di ber azadiya xwe de jî me qelem daye û elhemdulillah ku el welatekî me tiştek ser me ferz nake yanî ez bi azadiya xwe jî diaxivim. Wellahî we tillahî we billahî ku ez Siûdiyê me belkî min nikarîbû ez biaxivim kekê Qehreman û Qidûrî efû kin yanî. Rast e, rast e. Ku ez yanî ne gul ne gul Siûdiyê wellahî ku ez Kurdistan bi xwe ku ez nikarim van gotina bêjim. Min xwest ku bêjim, min xwest ku bêjim. Min xwest ku bêjim te got. Lêborîn ser birînê bes ka xwestka me li gazindê Qehreman me bihtir hesand ba bê ka çi gazind cemê hene ji Şêx Murşid. Şêxê min bi rastî gazindê me hemû gotin da xwe kirin ez naxwazim yanî ji ber ku em îro mêvanê sefha te ne û ez ha wek qehreman êzîdî însankî bi baweriya xwe êzîdî bi dilê xwe bi canê xwe li pişta şêxê xwe yî delal im. Însan baş jî got şêx hemû wek vî şêxî bûne bawer bike her kesê wî qebûl bike şêxê ji xwe re. Êzîdî jî yê wî qebûl bikin şêx ji xwe re û mesîhî jî yê qebûl bikin û cihû jî yê qebûl bikin. Ji ber ku berî niha jî min got min got ev şêxê însaniyetê ye berî ku şêxê dîn bê. Ji ber ku dîfaa însaniyetê kê, dîfaa mafê her însanî dikê ku ti kes mafê ti kesî nexwê. Mamoste Xorşîd, ez nehatime di vê derê de niha li vê derê ez rabim ez û şêx bikevin mijarek de yan em bikevin nîqaşê. Em. Ez hatime dîfaa rastiya şêx bikim, dîfaa piştgiriya şêx bikim, go însan kî emîl, însan kî go rojkê ji bona welatê xwe xebat nekirî û kar nekirî, her di xizmeta dijmin de ye, hatiye şêx kî wek Şêx Murşid di nava xelkê de hemikî wî kêm kêm qebûl nakin birayê min. Xwedê ji te razî be kekê Qehreman. Tiştê herî giring yanî ku ez dixwazim ji we re bêjim, Û ji dost û heval û kesên ku li min guhdar dikin, kesê ku yanî gotina min bi qîmet dibînin, yanî dost yanî dixwazim axiftinekê ji wan re bikim, ev gelekî normal e, tiştekî gelekî jî tebîî ye. Ya herî normal ku ev nam yanî ev şerê bi vî rengî, sixêfê bi vî rengî mirov paş nevegerênin. Eva giring e. Sixêf Dil birîn dike ne ku birîn nake. Ez nikarim bêjim wela ez po bilind im. Beşer in yanî. Em jî rad xwîn di laşê me de ne yanî. Mirov dilê wî natêşê. Lê divê mirov ya herî muhim ew e madam neqd ne bi neqdê ye, delîl la yuraddu bid-delîl, mana tu mirov rast dimeşê lê neq riya te rast e. Ya herî muhim ku tu yanî berdewam bikî yek di wî karê xwe de, hê karekî gelekî mezin jî pişiya me ye. Rehma Xwedê li bavê min be û li miriyê we be. Gelek caran gotiye û di vîdeo de jî misecel e, gotiye tiştê ku ez ji we re dikim riba melayê ereb ji we re ji xelkê xwe re kirine. Tiştê ku em ji we re dikin bawer bikin riba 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 ku melayên ereb, melayên tirk, melayên faris ji miletê xwe re kirine. Hê em nikarin muqarena xwe bi melayê ereban re jî bikin. Lê em ser rê ne, hewl didin. Gelem ne carna dikevine pîşiya me de. Divê mirov bi wêna li ser wêna bisekinê. Îro li welatê me, li Kurdistanê îro şerek tê kirin. Ev şerê hana rengek ji rengê wêna olî ye. Em nikarin înkara wê bikin. Wextê ku şerê me tê kirin, keç û xortê me têne kuştin, navê Xwedê têne hildan, sûretê Fetih têne xwendin. Li camiya tekbîrata didin, divê mirov şiyar bê, divê mirov li ser pêlan bisekinê. Demek şerek tê kiraskirin, ew şerê hana tê kiraskirin. Wezîfa me ew e ku em li ser van mesela bisekinin. Rehma Xwedê li miriyê we bê bavê min jî carê ev digot, digot wezîfa me ev e, em xubera elgam dînîye ne. Ew luxmê bi navê olê dikevine asteng pêşiya miletê Kurd, wezîfa me ew e ku em wan elgama vekin. Em di wê hewldanê de ne. Hêvîdar in ji Xweda yanî ku em karibin yanî xizmetekê ji milet re bikin. Em rûspî herine huzûra Xwedê Teala û em nebine eyb û ar ser wan kesên ku qehremanî kirine ji bo xatirê vî welatê hana, ji bo xatirê vê xaka hana, ji bo xatirê vê erda hana yanî. Di eynê weqt de jî ez ne mirîd im. Ez ne mirîdê Berzaniya me û ez ne mirîdê Apûçiya me. Ez nerîna xwe dibînim, li ku derê ez karim qenciyê bibînim ez ê wê qenciyê bêjim û li ku derê jî li gorî aqilê xwe man ez ne Quranul Munzel im û ez ne Xweda me haşa û ez ne pêxember im. Ez jî beşer im finnîhaye û ez jî mirovekî dûrî welat im yanî ez jî weke xeyrî xwe di riya mîdyayê de di riya tiştna de em guhdar dikin. Divê ku carna mirov dikeve xîdaekê de, divê ku carna mirov dikeve şaşîkê de. Ev jî heye, mana mirov ne di heme mewaqifê xwe de em serrast in serê sedî sed. Li gorî tiştê ku digihê nav destê me de, li gorî tiştê ku digihê me em em li gorî wê hukmekî didin. Ve divê ku carna em zulmekî li vî bikin yan zulmekî li vî bikin, wextê ku ji me re bê xuyakirin em uzrê xwe jî dixwazin û em daxwaza lêborînê jî dixwazin. Çi di heqê Şêx Şêxê Delal. Biraderê me yê Barzaniya de bê, çi di derheqê birayê me yê Êzîdiya de bê, çi di derheqê birayê me yê Terîqa de bê. Ji min re gotin ku Şêx Şêxê Terîqê ye, welleh ne Şêxê Terîqê be jî bira qisê li ew bikin. Şêxê Delal, bi rastî jî yanî ez dibînim êgo dîsa li dijî gotinên te derkevê, exlebiya wan însanê dîndar in, elemdar in, ew ê ku nakokiyê di navbeyna miletê Kurd de çêdike, ew ê ku di xizmeta dijmin de kar dike, Ew ê ku naxwaze miletê Kurd hurmetê bidin hev, gelo sebeb çi ye? Yanî ew jî şêx in û ew jî mela ne û ew jî dîndar in. Sebeb ew e, sebeb ew e tu jî qehreman yek ji wa yî. Sebeb ew e tu jî yek ji wa yî. Sebeb çima? Şaşka serê te, Feyzê. Tu jî dibê ya çi şaşka serê te, şaşka ereba ye. Dikî ev jî yek ji gotina te ye û gotina te cihê xwe de şaşka ereba ye. Fî'len şaşka ereba ye. Yani nikarim înkar bikim. Fî'len ji ber ku çawa pêxemberê me Muhammed ev nan xwe dikir, Xwedê Ebû Cehl û Ebû Leheb jî xwe dikir. Yani ev cilê ereba ye. Bes ya kekê qehreman divê hûn nuqtekê bizanibin. Heta ku ez karibim xizmeta miletê xwe bikim divê ez hinek wesaila bi kar bênim. Eger li bîra dost û hevala ye yekemîn kongirê muxalefet û muarada Sûrî Li Antalya çêbû. Vegerine erşîf û nê vegerin. Yekemîn axiftin jî yekemîn axiftin jî axiftina birayê min Şêx Murad bû. Demê got şaşik û cibhê xwe daxwaza ku Sûrî îlmaniyet bê. Îlmaniyeta Sûrî ew e ya ku me xilas bike, ew e ya ku me karibê welat yanî muwatenê ji me re bênê, karibê her kes azad bê, her kes wekhevî bê çêkirin. Di vir de nuqtek heye kekê Qehreman. Yekemîn kesên ku şerê me kirin Ixwan el Muslimîn bûn. Ez gotinekê jî ji bîr nakim, ez gotinekê ji bîr nakim ku yek ji wan mezinê Ixwan el Muslimîn e ji me re got ku vê şaşka xwe bavêjin û gotina xwe bêjin. Ez nizanim mesaj digihê te kekê Qehreman yan na. Gihê min, gihê min, gihê min. Sebeb çima ku şaşka xwe bavêjin? Vê şaşka xwe bavêje û bêje, vê vê mesaj xwe bêje. Te kekê min yanî em di gelek cara de em ji bo xatirê ku em xizmeta miletê xwe bikin, em muhafazê li ser hin Bawerke kekê Qehreman mane ez jî Ewropa me û barê vê şaşikê li min jî giran e yanî ne ku ber dilê te bi min dişewite dilê min jî bi min dişewite yanî barê vê şaşikê li min jî giran e lê ez di riya vê şaşikê de xizmeta miletê xwe dikim. Dibê ku doste min, dibê ku hevalne min nabînin wê xizmetê lê ez wê wesîlê karim bikim yanî ev ji destê min tê kekê min. Ez di riya vê şaşika xwe de Baweriya te ji Xwedê bê ez jî însanek im li Ewropa me, ez jî mecbûr im herim xizmeta zarokê xwe bikim, ez jî mecbûr im herim bişuxulim, ez jî mecbûr im herime potîke behcan û petata bênim, ez jî mecbûr im herim zarokê xwe bibime kindergartna, ez jî mihtacim herim zarokê xwe bibime medrese. Ev şaşik û cibhê hene wella barekî giran e û zehmetiyê ji min re çêdike û barekî giran dide ser min. Lê tevlî wê jî ez muhafazê li ser dikim û wextê ku min muhafaza li ser kiriye kekê Qehreman ez ji 2006 a ve jî hatime Ewropa emrê min 27 sal bû. Ez niha 40 û tiştek im. 27 sal e jî min muhafaza li ser xwe kiriye. Di wê xortaniya xwe de em bêjin, di wê izza gul gotê gotin, di izza tevî ku hê jî di izza xortaniya xwe de me ti xitiyar bû. Na. Meqsed jê, meqsed jê yanî, yanî. Şêx min got zê bê ji şewq û şemal û nûr û nezer ji te bare şêxê delal e. Ya meqsed yanî ez ez dixwazim bêj dost û hevala re bêjim ya wela em jî tê digihin yanî ne ku em wela sîgnal şixulê lo yanî em jî ehê me ji dinyayê heye yanî. Lê em rêkê îxtiyar dikin, em rêkê îxtiyar dikin ji bo xatirê ku em di wê riyê de xizmeta miletê xwe bikin. Em di wê riyê de karibin dengekî bigihênin. Kekê Qehreman, yanî îro dengekî diriya diriya vê şaşik û vê cibhê de, ez dengekî digihênme hin alema îslamî, ez dengekî digihênme hin şêx û mela, behweriya te bo tê, behweriya te bo nayê ew muşkileke dî ye û meseleyeke başqe ye. Bes ev şirîkê me di dinyayê de ne. Ev dewletên hana îro rehma Xwedê li Seîd Gabarî bê digo xwesta go Kurdistana me li nizanim li Emrîka Amerîka be li Efrîka be. Kekê min ne di destê me de ye ew xweska xweska ne di destê mû de de ye yanî îro ev Kurdistana hana di filan erdê de ye cîranê van ereba ye va tirka ye van farisa ye divê aliyekî tewasulê hebê tu wek qehreman Êzîdî tu nikarî dengê xwe bigihênê wî yê misilman. Tu nû biştexile dibê Êzîdî devê te tê girtin dibê na tu dijmin î, tu xirab î, tu xêra me naxwazî. Ê siyasetmedar jî ew ê go komunîst e, ew ê go fikreke wî başka heye, ew jî nikarê xwe ew dikarê li meydaneke dî xizmetê bike, ew dikarê di meydaneke başka karê xebateke jiya me meztir bike. Lê di eynî wextê de ew valayiya go ez dadigirim win nikarin dagirin, lê ewa go win jî dadigirin ez jî nikarim wê dagirim. Doktor bibûre ez pirseke me heye bi rastî destpêkê de keko belkî qehreman haya wî jê nebe ino bernamce bes qehreman çayê dibe xwe yanî ev kesê ku wilo dieliqên û muzawedê dikin. Birayê me birayê me havaya hava manaya ew ê çayê di nav de ne û ez ê çayê vexwim bavêje Erê erê û ne ne ji qedr û qîmetê ne ne şêx û ne bernamij jî kêm kiriye yanî ez dibêjim tiştekî normal e û em. Na na di huzûra şêx de yanî hurmeta min gelkî gelkî şêx re heye bi rastî jî welew gelek cara min di layfê xwe de neqd lê kirine jî lê belê. Belkî gazna dost û hevala ne ev e ke gazna wan e û çayê vedixwê nadê wayî dî yanî. Belkî jî. Dektor. Ew gazin jî ew jî di cihê xwe de ye. Belê kekê. Dektor pirseke pirseke yanî bi rastî gelekî tê bala min û belkî ne cihê xwe de bê jî lê Dektor weke kesayeteke civakî û olî û bandora wê li miletê Kurd heye bi giştî. Yanî hêviya wî çi ye ji miletê Kurd wextê ku ev bêrêziyê hinekê di heqê va kesayetiya de dibin, zanista de dibin, nivîskara dibin, rewşenbîra dibin. Hêviya te ji miletê Kurd çi ye û çi ji wa tê xwestin di baweriyê te de? Destpêkê kekê Xorşîd ez yanî te ez gelkî mezin kirime ne li ne li gorî wa elqabê gote gotin em feqîr belengaz ne em dijî miletê hane yanî camêrekî mala te ava yanî em hêvî dixwazin ji Xweda ku em li gorî wê husn û zanna we bin em ne kêmî wê bin înşeallah. Lê nuqta ku ez dixwazim vê bêjim kekê Xorşîd ev milet Bi hezarê sala berdewam kiriye, tevlû vê qa eziyet û îşkence û beramicê helandina wîna berdewam kiriye, bi vî civaka hana, bi nivîskarê xwe, bi hunermendê xwe, bi şêxê xwe ve, bi siyasetmedarê xwe ve, bi maldarê xwe ve, bi feqîrê xwe ve, bi cotkarê xwe ve, her yekî li gorî halê xwe xizmetek kiriye heta ku îro em gihane vê astenga ya ku em tê de ne, vê qonaxa ku em tê de ne. Dil milet nedî meyze bike, dîrokê hûn bixwînin, bi sedên zimana helandin, bi dehên mileta winda bûn, neman. Ew qa pirsgirêka ku li ser serê miletê Kurd hatiye, hê Kurd heye, hê Kurd zimanê xwe parastiye. Divê divê em van keda van xelka li erdê nexin. Yanî êm ez vê dixwazim ji xelkê re bêjim yanî ma siyaset û kurdayetî hemê di şêxa de ye? Gelo siyaset û kurdayatî hemê li cem mamostê me yê siyasî ye? Ma gelo kurdayetî hemê jî li cem nivîskara ye? Her beşek belakirî ye û her yekî li gorî mewqi'ê ku tê de ye, li cihê ku tê de ye xizmetek û xebatek kiriye. Û bêguman ma ne windê ev misilman in, eleqê min ji êzîdiyan nîne. Êzîdî bawerîke we çawa heye ez nizanim. Ez ê behsa misilmana bikim. Wind misilmanê sinnî wind dibêjin kesî mesûm nîne piştî pêxember. Yanî wind dibêjin Muhammed tenê mesûm e, ji Muhammed û vir de kesekî mesûm nîne, heme win beşer in, qabil in ku win şaşiyê bikin, Qabil in ku hûn xetayê bikin. Ê çima hûn? Dixwazin vêce ku murşid bê yan şivanperwer bê yan qehreman bê yan xorşîd bê. Vêce hûn de'wa melaîketbûnê lê dikin. Hûn de'wa pêxember hûn de'wa pêxemberatiyê li me dikin. Yanî ez dixwazim vê bêjim, ew kesê ku naxwaze dibêje çima hûn şaş dibin, ev daxwaza kemalê li me dike û kemal di dinyayê de mumkin nîne, heqîqeten mumkin nîne. Tiştê ku ji miletê me tê xwestin ku keda van kesa wenda neke. Hunermend e, nivîskar e, siyasetmedar e, şêx e, pîr e, cotkar e, karker e, her mirovekî ku xizmet kiriye muhtacê wê xizmetê ne. Heta ku ev miletê hana bi ser bikeve, heta ku ev miletê hana bigihê heqek û mafekî xwe, gerek em van kesatiyê hana em neşkênin. Ez gotinekê ji bîr nakim, subhanallah, ku bavê min Xwedê Teala rehmê lê bike û miriyê we jî bike. Digo eger şehîdê we nebin, digo yekî xwe bikujin û bikine şehîdê xwe. Ser xwîna û nîna xizmetê bikin, ser xwîna û nîna bi mustelehatê me qudûrbekî kirîn û firotinê bikin. Eger şehîdê we nînin, yekî xwe bikujin û bikine şehîdê xwe û qerebalixê ser serî wî bikin, di deriya xwîna wî de heq û mafê xwe heyecaniyê lê bikin. Îro em tên ê me şehîdê me hene, qehremanê me hene, nivîskarê me hene, siyasetmedarê me hene, oldarê me hene, neoldarê me hene, em li kabokê hemika dixin. Tu kê dixwazî? Yanî tu dawa kê dikî? Tu dawa çi dikî? Ta di nerîna min de gerek mirov adil bê, gerek mirov munsif bê. Kêliya dî kekê Qehreman got yanî dibê yanî hinek xîlafat in yanî fikrî, dibê got nerîn her yek ne wek hev difikirê. Ez niha weke Qehreman difikirim. Lê belê ne dijminê hev in. Ev fikira me belkî ne wek hev, ne dijminê hev in mamosta. Lê em ne dijminê hev in. Û ne heqûd in jî ser hev. Em karibin îhtirama wê xusûsiyetê bikin yanî. Nuqteke rastî ez dibêjim ecêmayî yanî. Mamoste Şivan Perwer, bê goman nerîne wî hene, em ne bi nerîna wî ne re. Çilo ku nerîna me hene ew jî ne bi me re ye. Lê rabê keda însanekî ku bi dehê salan xizmet kiriye ya û tirabê yanî eger em bi mustelehatê nû em biaxivin ez û te û Qehreman em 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 nû ne ser saha welatparêziyê yanî qisûrê efû kin yanî. Ne mehna wê em qudsiyetê bidine xelkê ez nabêjim yanî ez dijî qudsiyetê me. Bes tirabê mirovekî xayîn bikê, tirabê mirovekî emîl bikê, tirabê mirovekî tu ji tarîxa wî na, ji xezmeta wî, ji xebata wî na, tu wî na tu winda bikê, wila ev zulm e yanî ev ne ne rast Ê ma got heqê tembûra xwe nastînê û heqê şevê xwe nastînê bi çi biîşê? Ka ji min re bêje yanî sih salî 40 salî însankî tembûrvan e hozanê bi çi Milet vê dawê dike. Bera parsek li ber deriyê mûte. Saet xweş. Xelk dawê dike ku parsek li ber deriyê mûte. Ev cerîmet e, ev na ev na musîbeteke mezin e. Bil'ekis heta yanî heta ku şêx û melayê me azad nebin ji aliyê nanê xwe ve nikarin gotina rastiyê ji te re bêjin. Heta ku hunermendê me ji aliyê nanê xwe ve azad nebin, nikarin awaza dirist ji te re bêjin. Ev nuqtekî gelkî rast e. Gelek cara tê bîra min em li gunda bûn berî 20 sala sual ji bavê min dikirin Xwedê Teala rehmê lê ke û miriyê we. Êno çima şêx û melayên dî naaxivin, şêx û melayên dî weke te nabêjin. Tê bîra min ev cewab. Digo heta ku rizqê malê li ser axê ye, li hêviya malê nemêne ku malê gotina rastiyê ji te re bêjê. Wê malê gotina ya axê ji te re bêjê çavê min. Xwedê Teala keremek bi min re kiriye, ez behsa xwe bikim. Xwedê Teala keremek bi min re kiriye ku ez ne li cem rejîma Be's im, ku ez cem rejîma Be's be ez mecbûr bûm ji bo xatirê ku ez ser mensibê xwe, ez mecbûr bûm ji bo xatirê ser heyata xwe, ez mecbûr bûm ji bo xatirê wî çend dolarê ku bigihine min, ez ne ya rastî ji we re bêjim. Eger el welatekî dî be ez mecbûr bim li tambûr û dahola wî bixim heta ku ez ez xwe bimeşênim. Lê şikir ji Xweda re ku ez li welatekî me dawa tiştekî li min nake. Yanî ev ne nîmeteke gelekî mezin e ku ez tê de me, gerek ez 24 saet şikurê Xwedê Teala bikim ku ez nerojim. Bêje Şêxê Delal ez ê bi hezaran şêxê me û melayê Kurdê Tirkî got xizmeta dijmin de û dewleta Tirk de şixulin. Ti bêyanî niha dewleta Tirk meaş û ratibê wan bisekinînê. Ê nû welatparêziyê bi serê wan ve bê, ê nû bi xwe bihesin, nû ejêkirina welatê wan ê bikeve dilê wan. Mişkile mişkile kekê Qehreman wextê ku mirov ne muttelih bê, wextê ku mirov nizanibê ka çi çêdibê, ez niha wek şexsê xwe Bi dihên têkiliyan min re têne kirin, ez ji we re niha wilo mufaceekê bêjim. Ji cemaetê Fethullah Gulen. Cemaetê Fethullah Gulen ewê mey Kurda ê go hatibûne xap ez ê go ez ez dê xapand yan jî hê jî hê jî xapandîne. Bes ji ber ku berjewendîke ji ber ku berjewendiyeke wa çêbûwe îro dijîtiya Erdogan bikin, têkiliya bi me re dikin, behsa çîroka Kurda dikin. Ev na tekîd e, ev na tekîd e ser gotina qehreman ku roja ku Henefî li wa bê qutkirin, roja ku ew îmtiyazatê ku îro nav destê wa de ne bêne qutkirin, tê tê geleka bibînê ku li refê welatparêziyê wê bisekinin. Bes ji ber ku îro bedîl heye û welatparêzî jî zehmetî ye kekê min, welatparêzî feqîrbûn e, welatparêzî birçîbûn e, welatparêzî tazîbûn e, welatparêzî heps in, welatparêzî kuştin e, welatparêzî ne xweş e qey, welatparêzî xweş e qey. Hemî zehmet û îşkence û xirabî ye. Wela ya dî xweştir e, rûniştî ye. Lê bi însanê welatparêz xweş e, bi însanê welatparêz xweş e mamosta. Tamam ez Yanî rast e zehmetî ye û zor e lê bi ê welatparêz bê Bi mehna madî kekê qehreman. Bi mehna madî ez diaxivim. Bi mehna madî ne bi mehna menewî. Bi mehna menewî bêguman welatparêzî xweş e û pîroz e. Lê bi mehna madî welatparêzî zehmet e. Welatparêzî 24 saeta tu di qeleqê de yî. Di wextê ku tê bîra min di Newrozekê de diya min amanê min û xalanê min kom kiribû ku bavê min re biaxivin û xêr e xêr e ku wela 24 saeta şirta kir devê deriyê yek diçê yek tê. Welatparêzî birayê min e hesan e. Doktor lêborûn lêborîn ser birînê pirsa pirseke yanî wilo balkêş e bi rastî ew jî gelek xort pirsin. Em bikine em bikine pirsa dawî. Pirsa dawî hema bi kêfa te ya, tu teavî tê. Vê vê Berî pirsê got jî erê, berî got. bi rastî me teavandî. Xort dibêjin dibêjin derbarê va kesê bê rêz de evê ku îhaneta va kesayetî ya dikin va dibê çi ji çi ji milet tê xwestin derbarê va kesê bê rêz de yanî çilo teamulê bi war bikin çilo Ê min, şexsê min, her yekî ku sixêf kiriye min, ez di şeref û namûsa xwe de lê azad im. Serê xwe ez bi van mesela nayêjênim û ez bi xwe ji wilo westirim û ku ez li ber her yekê, her sixêfekê ez bisekinim wê emrê min çê û ez ê xitiyar bim û ez bi xwe hiş nefsa xwe gelkî dikim û ez mirovekê xwe li xwe miqate me û ez dixwazim ku ez jiyanekî wilo rehet bieyşim. Her bijî şêx. Her yekî ku sixêfa dike min, ê min ez gerdena wî azad dikim û her dostekî û her muhibekî û her hevalekî ku dixwazî xîreta wî heye li ser min, Ez ez şikurdar im, ez memnûnî wî me ser wê xîreta wî ne, lê eger dixwazê alîkariya min bikê, bere vî mêjiyê hena mezin bikê, derbas bikê. Ya muhim, ya muhim, ya muhim ew e, ya muhim ew e ku ew sixêf, ew xeber, ew kêmasiyê ku dikin, mesîrê nesekinên. Wextê ku mesîre sekinandin, ew rastî musîbet e, yanî manayê na karîbû te bihejênê. Demek karîbû di firêma lê dê. Ewna muşkile ye. Lê derbas kin, normal e, tebîî ye. Li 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 ser her kesî tê gotin. Li her her yanî ez ne ku teşbîha xwe bikim yanî ez ê niha vê nimûnê ênim ne ku ez xwe dixime rêza wan kesa de yanî. Ez feqîr im, belengaz im bes yanî hîç wek nimûne li vaqan kesên ku nû nû nûcenkirî xistine dinyayê de. Çi ji ê musulmana bin, çi ji ê ne musulmana bin. Çi ji kesên oldar, çi kesên ku di meselê fîzya û kîmya de diaxivîn, heta ku li dinyayê bûn, heta ku sax bûn, xelkê wana gelek kes hebûn, dev tavêtine wana, sixêf kirine wana, xeber dikirine wana, lê tesîr li wana nekiriye. Yanî ev nuqta gelekî muhim e, mirov li ser wêna yanî nesekinê. Di axiftineke xwe de jî yanî pêk min aniye ziman, ew jî şi'reke Îmamê Şafiî dibêje. Qehreman dibêje ya û çima hûn gotinê ereba dibêjin. Ê bira gotina ereba xweş hene carna yanî. Mana lazim e hemû tiştê kurda bin yanî ha. Carna gotina ereba xweş hene yanî. Gotinê me jî. Îmamê Şafiî gotineke gelkî muhim dibêje yanî ji însan re ji bo xatirê ku yanî karibê çawa miqabilî van ezamata karibê berdewam bike. Dibê îza neteqe sefîh, sefîh ew kesê ku neheqiyê dike, ew kesê ku zulmekê dike, bê îsbat, bê delîl ser te diaxivê, ne ew kesê ku neqda te dike. Kesê ku neqda te dike, mirov gerek spasiya wî bike, gerek mirov jê re şikirdar bê. Di zimanê erebî em jê re dibêjin, Rahîmallahu imra'en ehda îleyna uyûbena, mala wî ava ew kesê ku kêmasiya me ji me re bêje. Ji ber ku wellahî eger hûn ji min re ne yanî niha ê min dost û heval me min hene û bi taybet ez behsa Hecî Biratî bikim yanî berî niha bi we re bû nizam bi ku de baz da bi ku de çû. Ji ber te baz ji ber te baz da ne wêrî bû. Ji ber min baz da. Hecî Biratî ne sofiyê min e. Hecî Biratî ne mirîdê min e. Ji ber ku esasen sofî û mirîd jî cem min nînin. Hecî Biratî neynika min e. Eynik. Wextê ku ez kêmasiya dikim Hecî Biratî bi biratî bi biratî bêje. Lê murşid, şêx, bavê meşoq te di vir de yek, du, sê xelet kir. Ez dê ka Hecî bêjim çawa bikin yaw ka bêje em tedbîrkê deynin ku ez pêş neêşim û em uzrê jî bixwazin lo. Ey em kerameta me jî bê ne bi vî rengî mirov gerek spasdar bê. Lê ew kesê sefîh, ew kesê ku ji hiqdekê diaxivê, ew kesê ku bê delîl diaxivê, ew kesê bê îsbat diaxivê, Îmamê Şefî'ê Şafi'î dibêje dibê Îzâ neteqe s-sefîhu felâ tucibhu fexeyrun min îcabetihi s-sukûtu îzâ kellemtehu ferrecte anhu we îzâ sekette kemeden yemûtu Eger te bersiva wî da te dilê wî rehet kir, te miradê wî kir, te karîbû te bihejênê û eger te bersiva wî neda ji xwe di nava xwe de dikenê, diqeherê, aciz dibê, zan dikir, zan dikir ku karîbû yanî te bihejênê Lê Yaser Erefat dît em seqafeta ku li ser televîzyona elimî ne. Yaser Erefat digo ya cebel me yhêzzek rîh. Ya cebel me yhêzzek rîh. Walla tu çiya ye. Bi rastî em gelek gelek memnûnê te ne û em spasiya te dikin û te xort hemû jî dibêjin te em hîn kirin, te bihêz kirin û te manewiyat bilind kirin, te hêviyê me geş kirin. Bi rastî em kesê weke te geş in Dektor Xurşid Em li pişt em li pişta te ne Şêxê Delal em te tenê bernadin û ne tenê. Ez dixwazim dawî de tiştekî dî jî bêjim ez xan berê ku ez xatir ji we bixwazim yanî rastî niha nuqtekê de betîbar mesela Êzîdî ya yek ji wan meselê ku tê îdarekirin û rexne li min tê kirin yanî îro Civateke Êzîdiya çêbûwe, grûpek di nav Êzîdiya de çêbûwe, de'w dikin, biçûk mezin ez jimara nizanim rastiya ya nizanim ka çiqas jimara we gelek e, jimara we hindik e, ez wêna nizanim, belkî kê qehreman bêhtir ji min van mesela karibe biaxive yanî. Lê îro îro civatek heye, cemaetek heye, biçûk mezin ji miletê me ne, birayê min e, pismamê min e, kurê gundê min e, Netîca ku min li pişta xwe nabînî. Netîca ku min nabînî resmal ji xwe re. Netîca ku nabînî ku ez birakî wî me. Feqîro dibêje ez ne bira, ez ne kurd im. Yanî ji bo xatirê ku ji min baz dê, ji bo xatirê ku ji min baz dê, dibê ez ne kurd im. Yaxî hûn kurd in, hûn misilman in, hûn kurd in, êm em ne kurd in, êm em êzîdî ne, hem netew hem qewmiyet. Ez naxwazim bikeve van tefasîla de. Ez dixwazim vê gotinê ji we re bêjim. Gelo em çiqas sûcdar in ku em vê nadikin? Bi hemd yan bê hemd? Ez nakevime nêtê xelkê de. Nêt bere di îşê xwe de ne yanî. Ez nakevime nêtê xelkê de yanî. Bes gelo mirov û xwedê ku li xwe bifikirê em çiqas sûcdar in, em çiqas gunehkar in demê ku birakî îteyî êzîdî ji ber te baz dibe. Yanî tu dê çi çi çiqas cerîmeke mezin e. Yanî mirov wextê ku tê de bifikirê yanî ez nizanim ka bi çi heqî mirov vê mesela ha dikê. Ji ber vê yekê rastî mesaja mî muhim yanî ya muhimtir ya muhimtir ji van meselê sihêf kirine te, xeber kirine te, gotin gotin, îhana te kirin ev hetmi normal e, tebîî ye. Îro jî kirin û sibe jî wê kirin yanî ez bi xwe şexsê xwe nefsa min hazir e ji sibe re jî û ji du sibe re jî Îhanat û sixêf û xweber û tebîî ye yanî bo min normal e yanî. Lê ev ne ne li we zêde dike û ne li we kêm dike. Ya ku li we kêm dike û li we zêde dike ku gerek hûn vê mesela êzîdiya û li ser bisektin. Yanî em ê vê navê xeterekê dibînin. Ez vê navê xetere dikim cerîmekî tarîxî sibe di dîrokê de wê ser we ê nivîsandin. Sibe di dîrokê de wê ser we ê muhasebekirin. Hûn nikarin Hûn nikarin xwe jê xilas bikin. Ev na curmê wêna wê li ser we bimeşê. Yanî îro gelekî me derketin dijminatiya min dikin yan jî em bêjin rexneyên min dikin yan jî ji min aciz dibin. Çima ez dibêjim Êzîdî olek e. Bela Êzîdî taîfe dibin. Ê kekê min tê îtîrafê esasen bi Êzîdiyan re kir. Û tu dibêjê Êzîdî ne misilman in û di dû re tê tu dixwazî xwe îtîbar nekî diyanet. Yanî rastî mentiq nîne. Yanî rastî bingeh nîne. Ji ber vê yekê ev nayê min. Evna ez dibînim ji wan tiştên parastinê netewî. Gerek mirov ji ber vê meseleyê bisekinî. Ez yanî belkî niha bigotin bê îtîbarkirin jî got mucamela qehreman dikim. Bê qehreman van gotinan dibînim. Na na şêxê min î delal şêxê min delal hebik. Yanî ne îtîbar nebe mesela mucamelê yanî. Ê bi şexsê min şexsê min ez ez kêfxweş bûm. Ji alîkî ve teban ne ku ji heme aliya ve, ji alîkî ve wextê ku mamosta û xwişka Delal Mizgîn Yûsif seroka Êzîdiyên Sûrî wextê ku telefona min kir ê min ji alîkî ve ji canibekî wêna ez kêfxweş bûm û canibekî wêna min spasiya Xwedê kir ku rehma Xwedê li bavê min bê ez ser wê riyê me. Wextê ku xwişka Mizgîn telefona min dike wê riya xwe di min de dibînê Biratiya min qebûl dike, dizane ku Murşid birakî wê ye, ev na bi pera nayê kirîn kekê min o. Ev bi pera nayê kirîn. Ev bo min yanî rastî mezin e. Bo min gelekî bilind e. Çima ji hemî şêxa, çima ji hemî melan xwişka Mizgîn telefona Murşid dike? Ji ber ku dizane Murşid birayê wê ye. Ji ber ku dizane ku Murşid li pişta wê ye. Ji ber ku Murşid zanê dibe ku ez wek beşer di teserrufatê xwe de carna zulmê li hinka jî dikim. Bes ez hemda xwe ez zulmê kesî nakim. Wek dî dinya xwe de wele dibe ku carna em zulmê li hinka dikin, em tehdê li hinka dikin, em beşer in yanî dawî de. Bes meqseda min evna gerek mirov ser wêna biseknê, evna dîrok e. Îro Êzîdî têne bazdan, îro têne tehcîrkirin. Xelkê me Êzîdî îro ji welat derdikeve. Xelkê me Êzîdî îro Kurdistan vala dikin û nebêje wela ew baz didin, em wa didine bazdan çi hem çi bê hem. Divê mirov li ser vê mesela hişyar bê. Spas bo te kekê Xorşîd, spas bo te kekê Serçavê min. Serçavê min, Şêxê delal. Yanî Perê ez gelkî neda me jî şêxê min lê xem nake ji ber got. Û hêvîdar im ku hûn derbas kin. Mijarê biguherin, mewzûekî dî deyne meydanê, ji xwe re behsa deverke dî bikin, rexna min bikin. Rexna min bikin xweş e. Ji ber got tu şêx bûyî me derfet gelek da te, navê şêx li ser te bû, te rê neda me gelkî jî lê xem nake şêxê me. Yaw kekê qehreman yanî niha em şêx in yanî niha tu bi Xwedê kir yanî çavê te lê ye. Şêx were civatekê û devî wî girtî bê wela ev jî zor e no. Ew jî xebera te ji mafê te ye. Her bijî ji te re şêxê delal gelek spas. Hêvîdar im ku ev mewzû bê daran û nema ser bisekinin ji xwe re babeteke dî vekin. Bes meselekî ku tê dawetê de hebe, meselekî ku hûn karibin fîkrekê ji milet re ji civakê re bidine me ye xuyakirin. Tême çavê we, dost û hevalên ku li me guhdar dikin tême çavê we hemiya, hurmeta we hemika digirim. Mala we ava, şeva we bimînê xweş. Mînê xweşiyê de ser serên şêx, ser çavan, ser çavan. Her bijî şêxê delal her bijî. Qehreman ji izna te bavê Aras jî dixwaze tevlî bibe ew jî dixwaze çend gotina yanî di vî derbarî de biştexile bavê Aras hevkarê Dektor Şivan e mamoste Şivan Perwer ew jî dixwaze ku tevlî bibe ez ê ez ê wî jî tevlî bikim bes deqekê ji izna we. Ez lêborînê ji hemû guhdara dixwazim. Yaw birayê delal, ez saetkê hinî meyî êzîdiyê mê Iraqê hatine yek bê çayê vexwê yek. Oho. Êvar baş. Êvar baş kek Xorşîd min bibûre ez piçekî li ekrana man da piçekî ku dirêj kir. Ez ketim rê de dirim deverekê got Zehmet nebe deh deqeyê din em karin bi hev re biaxivin pir xweş dibe. Silavê min ji we tebare, silavê min ji we tebare ji û ez spasiya Şêx dikim û kek Qehreman û spasiya te taybet gelekî tu însanek welatparêz dilêşê Kurd û Kurdistanê yê. Bi rastî ez ana di rê de me ez 15 deq din digihê malê. Belê. Zehmet nebe em karibin 15 deq bi hev re biaxivin wê pir baş be. Ê temam, temam. Eger ku zehmet nebe. Na na zehmetî nîne. Ser serên tu bi xêr û selamet bigihê. Ser serê me. Ser çavê. Heval, heval. Ez lêborînê kak Qehreman tu çûyî kû dê? Kak Qehreman ka kete kûrê dibêje? Ez lê digerim. Min dîsa ji te lê xist, ez lêbûnê bi xeletî lê xist. Bibûre, bibûre. Bibûre. Bibûre, bibûre. Qehreman ez lêbûnê ji te dixwazim şaşitî çêbû tu derketî. Erê wella ez lêbûrinê ji te dixwazim bi rastî bê hemdîn bû. Ewa wa wa Hecî jî hat. Siba van vîdeoyê me qut neke û neke fitna. Başîne mi mi termûzê xwe şanî we da. Û mi kaxezê şanî dan û havaya kamîlin tê hinik bê gelo çima zer a? Çima hindikî vexwî? Çima nizam çilo vexwî? Eyb e ya û eyb e camêrkî wek Şêx Murşîd hatiye ştexilê, mamoste Xorşîd hazir e, em li hev dihisên. Ji bedêla ku li me bihisên bê ka bê me ev çi bêjin, ev şaş in, ev rast in, ev neheq in, ev li heqiyê ne, dane wek mesela kurê pîrê û heşe got çû ser kaniya gund de ew tişt kir, ti hatine li ser çaya qehreman diştexilin û ev ê nizam çilo ne. Nizam. Ma te çi bêjî? Kerem ke. Her yekê her yekê bi li gorî nerînê xwe diştexê gereka mero cih de wilo wê wê fikra ne baş li ser hevdû nestênê yanî çayê jî dişibihê bîra û bîra jî dişibihê kola û kola jî dişibihê nizaçê yanî illa ma dûra yanî ekîde fêm dikê yanî di hizûra şêx de û di hizûra bavê Elend de û di hizûra me de yanî yê Yê tişteke wilo nebe û ser weşana zindî yê tiştekî Eyb e wilo nebe. zanê yek yek ne însan ne ne min ev deh salan jî min dev ji vexwarinê berdaye birayê min hevalê min î got heme min nas kin ber yek werê bê wele qehreman êzîdî vexwê ez venaxwim min dev ji vexwarinê berdaye û min terka vexwarinê daye û Belê însan kî belê. belê va bavê Elend dîsa hat bi rastî yanî weke ku şêx jî gotiye em vî mewdûî bigirin ez dibêjim yê gelekî baştir bê. Û ez dibêjim wa heqê wa kesê bêrêz dawa û bêhtir jî û û û yanî ew hestê we yê netewî, hestê we yê dilbêşî li ser kesayetê we û û û va nivîskar û rewşenbîr û kesê olî û yanî dilbêşiya we hate xuyakirin û her yekê ji tegalîkê bêjê û deqena em şeva xwe jî bi dawî bênin. Bavê Elen demê ji cem te dest pê kir ji ber ku me bi rastî te vaza bû ji ber şêx. Şêx wilo got. Na wele min derfet da şêx birakê xwe wey ma şêxê min hazir e birakê me mecbûr im rê dayê de. Wele şêxê me tiştê go got qurban ez nikarim lê zêde kim. Tenê ez karim wek birakî ez jê meztir im ez karim biya wî bikim ez jî bisekinim vê êrîşa hemberî wayê qirêj. Helbet laşê min dixwerê ez nikarim bisekinim wilo zû bi zû lê ez mecbûr im bisekinim wextê got bisekine em ê bisekinin. Erê ew xwe her yê laşê te dixwerê. Ser ser reyî tinha û behsa vexwarinê û qedehê wa dikir şeref kekê qehreman te hîç nedî feîd ber te de. Got ava zimzim jî li ber te va ne ava zimzim ya Mekkê Wê alem wê bêje wê bi wê bi wa wa meşrûbê dibixwê. Qurban ev êşa me ye bela xwe veke zanê. Cwamerê ku ke Şêx Murşid Xiznewî diştexilî dihat kula xwe jî digot û kula min û te jî digot. Rast e. Alemê di nivîsa me ji xwe li wa dimêjdan kes hene yanî tu bêjî tu nebêjî her kes weke mû te nafikirê. Bi rastî Hecî Hecî yanî min hesabê vê dikir wextê ku min gote we çixarê û meşrûbata nevexwin di ber çikê re min zanîbû ku hinek hene mûzawedê serokî dikin. Bira qenata Cezîrê ya Qeteriya û Erebiya û CNN dirûnin serokê dinyayê qedeha wa ber waye û jehra xwe vexwin ma pênc saeta qey evê ku qebûl nakin qurta ka vexwin ma qey bi kirîne. Kuro, kuro tu avê vexwê ê bi ereqa sade ya. Tu çaya zer vexwê ê bi vodka energy ya. Tu çaya reş vexwê ê bi whisky ya. Tu nizanim tu tu çeqilmas vexwê ê bi wela ereq û av di nav hev de ya. Tu nizanî çi vexwê birayê min. Bira kam çi bikin kam çi bikin wextê ku carna em derdikevin lo sê saeta ku dirûnê ê kam ê çi bikin bira. Hecî min şêx nedîtibû. Ji bo em nexine mijar va tişta. Kekê Qehreman gotina te ya dawî yanî tu çi dibêjî? Bi rastî gelek spas ji bona vî karê te mamoste Xorşîd, me bersivik da wan kesa ku bi êno welatparêzê me, hunermendê me, şêxê me ê wek şêx Murşid ne tenê ne, em hemû cikil pişta wan in. Her kurdekî Kurdistanî bi bi hemû edyan û bi hemû bahweriyê xwe ve Em li pişta welatparêzê xwe ne û em pişta wan ti cara bernadin birayê min û spasiya te dikim got ev derfet da me hemiçka bi rastî gelek pirsê min şêx hebûn lê pirsi di nava gotinê xwe de şêx bersiva gelka ji wan pirsa jî da belkî biraderin sibe bê qehreman êzîdî çima ti sekinî bûyî te ji pirseke şêx nekir tiştê dilê min de exlebiya wan tişta şêx da xwe ya kirin û ez bawer kim însanê. Dengê te qut bû qehreman. Dengê te qut bû. Şêx Derfet hat derbas bû bi me re. Bi me re derbas bû û wî jî nerînê xwe gotin. Dîsa silav û rêzê min ji her kesî re ê got silav ji me re şandîn û bi taybetî ji şêxê min î dila re Şêx Ehmed jî. Wî jî gelek silav ji min re şandine. Çavî jî maç dikim ez wî ji bîr nekim. Ez wî ji bîr nekim re. Bavê Elend gotina te ya dawî. Qurban spas bo te, spas bo vê şeva hana û spas bo kekê min Qehreman û kesê ku silav ji me şiyandin. Berî ê ku silav şiyandin spas ji wan kesê ku sixêf kirine me û nerazîbûna xwe jî xwestin em wan qebûl dikin qurban. Em ê çi kesê ku bi Fikrê min bêje em ê piştayî bin û ku bigihêya talî jî ke bawer in bi xwe û zarokê xwe we û em hazir in ku em fîdekar bin ji wî kesê ku fikrê min weke ku ez fikirim ji min re bidê xuyakirin li ku derê mabê. Ez gelek spasiya we dikim. Spas bo we qurban bêje rihê min. Ez gelek spasiya we dikim û hûn bimîne di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. Şebaş. Şebaş mamoste şebaş. Ez gelek spasiya ka Qehreman û Bavê Elend û Şêx Murşid dikim. Zanêke ku min telîqek li vê dê sebitand wallah mantiqkum leyse bîmantiqkum. Yanî tenê ji bo yê ez ji wer bidime diyarkirin ino ne bes ez elmî me, ez naxwazim Ebû Hisên, Şêx Ehmed ez wî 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 biêşênim. Lê ya şêx yanî ne tenê miho miho di ştexaliya elmî bê wela zê werim wa ştexaliya bêjim û ew ştexaliya bê wate yanî. Yanî niha wellah mantiqkum leyse bî mantiqkum wellah mantiqna mantiqna. Mantiqna mantiqna mû mantiq xaltî. Mantiqna mantiqna. Mantiqek mantiqek. Mantiqo mantiqo. Mantiqiha mantiqiha. Yanî ne tenê hema zûlo di ştexalî ke wela zê werim vêje ştexaliya baş di nav alemê de. Keko, ge em va kesê xwe neparêzin, va kesê zanist, va kesê oldar yanî kesayetê olî, kesayetê civakî, kesayetê siyasî, nivîskar, rewşenbîr evê bêrêz evê muzaweda ser wa dikin go go niha welatparêzî erzan bûa û bê temen a, ji ber vê yekê tu dibînî wextê ku welatparêzî bi temen bû, bi temen bû û bi tirs bû, ew hemû di qula de bûn û veşartî bûn û be'sîtî dikirin û murteda bûn û û muxbir bûn. Îro, îro dinya bûa tarabê jingê weke ku dibêjin. Yanî, yanî tên va muzaweda ser va kesa dikin, tenê wa bêrêz kin. Weka Şêx Murşid gotî, Yanî bi rastî her bijî û û ez ez çavî yî maç dikim, ev tişta hinekê pîlan e ji dijmin. Tenê parçebûnê û me ji hevdû cuda dikin. Ferriq tesud. Ferriq tesud. Tê çima ji me aciz bê û çima ez ê ji te aciz bim. Ez tê me çavê we hemûka û ez spasiya we dikim yê di heqê me de şaş bûyî û yê go piştgiriya me jî kirî û piştgiriya va kesayetê xwe dikê û û li pişta we disekinê û û ji wa ra hêz e. Û ez tême çavê we hemûka û hûn bîne di xêr û xweşiyê de heta mijareke dîtir û mêhvanê dîtir. Silav û rêz ji we re.